Xilas bikim çayê wan bidim li min şikiriye. Hevalno wallah nizanim em dikin nakin. Ne îş xelas dibe û ne ez ê li cihkî rûnim heya ku masa vala bibe ez ê dîsa çime cihê xwe. Ez ê niha li vir dîsa rûnim. Ez kursîkî xwe jî bênim. Zarok her yekî di wextekî de tên. Ez min ha ev wisa danê hûn bi xêr hatin tevda. Ez ê niha şîrovê we xwênim. Tevde bi xêr hatin. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez îşallah Ez dîsa bi ser ve bibim. Çawa çêbû? Hevalno bi Xwedê nizanim. Ne ez dîsa nizanim bawer kin. Ji min re gotine jî ez dîsa jî tev naderxim bi Xwedê. Kîjana, kîjana, kîjana. Ez qet na naelimim. Wallahî. YouTube. Hesab. Hevalno bi Xwedê lêborîna xwe ji we dixwazim dîsa. Ji we dixwazim. Heval nuh lêborîna xwe cardî ez ji we dixwazim. Ev çi bû vêca? Vay Tev de dîsa bi xêr hatin. Walla em dikin nakin em em nagihin em xwe di wextê xwe de eyar bikin. Em çawan en mukemmel yemekler. Hoş geldin canım. Mêvan tu bi xêr hatî. Serçava Nermîn tu bi xêr hatî. Amar Rana hello. How are you? Belkî derketibe jî feqîrê em jî em ê ştexilin digotina bêjin. Belkî tê de bê jî ez nizanim ser serê min ser çavê min hûn hatin. Yanî em dibê saet heşta em ê dest bernamê kin bi rastî pirsgirêk derdikevin. Zarok dereng tên. Erê belê wisa xuya dike belkî derketiye jî. En mukemel yemekler tu bi xêr hatî tu zû de xuya nakê. Ez li bernameyê te jî dinêrim tu pir tiştekî zêde neavêjiyê de û tu nayê qenalê me jî. Înşallah hûn bi silamet bin xem tune ye yanî pirsgirêk tune be tiştek nabe. Nermîn tu bi xêr hatî gelekî spas. Hûn tev de bi xêr hatin cardî. Mala we ava. Heval nu hinkî dereng tê vê derê. Ji xwe hûn zanin belê û ji min bêhtir jî fêrî wê bûne. Tenê niha li vir im. Tenê niha li vir im tu kesê dî nîne. Di bernameyê de tune ye ne wilo? Ha belê. Demek ev hatine û derketine feqîra mane ez ne nehatime ketinê de û derketine. Wilo wa wisa xuya dike. Wa ecibandinê xwe kirine û derketine dev ji me qerehanan mukemel yemekler. Sax bê tu bi xêr hatî cardî. Tu çawa yî? Canê ez jî baş im. Gelekî spas. Min gote te jî min got dengê te nayê pir zû de. Tu çi karê dikê jî ez nizanim. Tu pir bername jî neavêjiyê de wek berê. Wela min got belkî dest bi kar nêdî kiriye ji bo navê yekê bernameyê neavêjiyê de. Nermîn Tu jî li wirî ser serê min ser çavê min hatî. Gelekî spas ji bona we hemû ka hûn bi xêr hatin. Bi Xwedê hûn hemû jî ji min jê hatîtirin hûn berî min tevlî dibin. Gelekî spas ji bona hatina we hemû ka ez we hemû ka himêz dikim û ez we maç dikim. Her bijî ji we re. En mêvanê min heye. Silavê me li mêvanê te jî. Dikarê vekirî bihêlê û ku telefona te ji te re ne ne lazim bê, dikarê vekirî bihêlê, dikarê destekê bidê me alîkariyê. Carna tu bi me re biaxivê û tu bi mêvanê xwe ve jî mijûl bibê. Û tu nikaribî jî xwe tê karê xwe bikê. Hûn tev de baş in îşallah. Şîlan Mêhvan dibêje Nermîn Gultekîn dibê ma lawik çawa bû? Bawer bike min jî ji bîr kir ji xwe min pirsa lawik nekir. Way dibê ma lawik çawa bû Nermîn îşela baş bê. Muhammed Gultekîn sekiz beyenî benden. Gelekî spas malê ava sax bê rehme li dê bavê te xwedê emrê te dirêj ke îşallah. Gelekî spas ez te himêz dikim malê ava. Nermîn Zarok çawa çêbû ê nexweş? Îşallah baş bê. Gelekî spas ji bona we hemûka ka çi heye çi nîne serma we, cem we, çîrokê we. Ez dixwazim hûn jî carna çîrokê xwe ji min re bêjin ka hûn çi dikin. Çi hebê û nikarin ema piçkî binivîsê bi rastî zor e. Ê min axaftin e, axaftina min rehet e. Ez jî ji nivîsê re pir giran im destê min. Carna ku ez tevlî zindiyê hevalina xwe dibim, heya pirsekî dikin ya de tiştekî dikin, heya ku ez wê bersiva wê pirsê dikim diçin yeke dî. Mihêmvan li bin dest lev. Ez ê niha pê re biaxivim. Zekî Bazî tu tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Ez jî ji nivîsê re pir ji xwendinê re jî hinkî devê me giran e. Erê em fêm dikin ema em wisa heya herfo herfo tîp tîp em dixwînin piçkî dûv dirêj dibe yanî em ne wisa profesyonalê baba tu jî bi xêr hatî gelekî spas malî ava rehme li dê û bavê te. Mezopotamya tu jî bi xêr hatî tu duh tevlî me nebûbûyî gerek em ceza îro bidine te. Mêvan gerek ceza bidê te. Lê belê eletrîk tune bû, înternet tune bû şevê dî. Min pirsî keçikê jî got goya dê got eletrîk qut bûbû got heta saet duwazdeha got piştî duwazdeha nûka hat. Ji bo navê yekê em te nagrin me hemiya pirsa te kir. Ê min min zanîbû min got tiştek heye. Lê hemiya pirsa te kir got got Mezopotamya nehatiye, got Delîla nehatiye ecebe çima? Ê min got qey ew jî muheqeq piskirêk ne we hene ama min bîra eletrîkê bi rastî nebir. Min got belkî mêvan hebin. Piştî ku keçikê got ji bo wê yekê min meraqa te nekir. Min got wî çaxî ji ber elektrîkê derengî şevê min şîrova te jî di cih nedî de min dît min got way piskirêk tune ye. Demek nexweşî falan înşallah tune ye ji bo ne elektrîkê piskirêk heye. Bi rastî duh pir serma bû û elektrîk li her derî jî yanî feqîra nikarîbûn herin çê bikin. Gelek ji wan di rê de wisa çûbûn ku çê bikin di rê de mabûn, erebê wan di rê de mabûn. Yanî duh piskirêk pir bû. Berê hûn bi silametî bin tiştek nebe înşellah. Wekî din xem tune ye yanî carekî Xwedê nekî tiştin çêdibin mêvan tên nexweşî çêdibe yanî ew zerara wê tune ye. Mêvanê min jî silav wan hene ser serê me ser çavê min tu jî gelek silavê min li mêvanê xwe wa bike. Gelekî spas ji bona wa jî. Hemala wa jî ava wela en mukemel yemekler ez bi qêtil Amedê dijî. Amed jî pir şevê ji duh ve piş pir piskirêkê wê hebûn yanî min li va rûpelê dî dimeyzand bi rastî. Hem riyê wan ne vekirî bûn hem Erebe nediçûn û nedihatin. Ez çûm dayikê hinek karê min heye lê belê ez ê demek kurtasî vegerim. Gelekî spas heval Zekî tu sax bê malî ava ser çavê min kengî îşê we hebe kerem kin rêya we vekirî be. Ema hevalino ez dixwazim ku hûn wextê ku hûn derkevin hûn xatira bi min bixwazin. Çimkî gelek hevalê me derdikevin ez wa nabînim yanî tiştkî nabêjin û derdikevin. Ez dixwazim weke ku ez xwediyê malê me wextê ku hûn ji malê derkevin hûn bêjin min dayê bi xatirê we ez zanibim hûn derketine. Ez ê hîn bêhtir kêfxweş bibim. Ez spasiya we hemû ka dîse dikim û stê me çavê zarokê we hemî ke û Xwedê Teala xêr û xweşiyê îşallah bide we hemû ke û îşê her kesî lev were û pêşiya her kesî vekirî bê û Xwedê Teala delêlekî ji ciwanê me gişa re çêbike qîz xort gişa. Mişter danî eletrîk û înternet tune bê saet 5 ta 15 deqa hat. Te li ku derê danîbû min qet nedît Mezopotamya. Min nedît qet min nedît. Gelekî spas Muhammed Tekîn gelekî spas têm çavê te. Malî ava. Êvar baş Melek Demir spas malî ava. Hûn çawa ne tev de îşallah hûn baş bin. Min vîsa te qet nedîtiye û min nizanîbû qîzik jî heya ku ji min re negot min nizanîbû ya wê jî înternet çûye bi rastî Înterneta Nisêbînê berê zeîf e. Înternet nedigaştin pişt du şeva min şîrove danî ji Walla min nedît. Ev hevalekî me biyanî ketiye dan 12 beğenime bol saatleriniz olsun. Teşekkürler ederim. Teşekkürler. Çok sağ ol. İsmin yabancı biraz zor geliyor daha par lofomay biraz zor. Hoş geldin. Teşekkürler katıldığın için. Memnun oldum, çok memnun oldum. Teşekkürler. Ben Kürtçe konuşuyorum. Eğer sorduğun bir şey varsa Türkçe yazabilirsin, cevap vereceğim. Çünkü Türkçem fazla. İsmi İnci. Başım üstüne. İyiyim, sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız? İnşallah siz de iyisiniz. Herkese iyilik istiyorum Allah'tan. Herkese Allah sıhhat kuvvet versin inşallah. İşte Mezopotamya tanıyor herhalde o da senin arkadaşın muhakkak. Biz de arkadaşız aslında biz de arkadaşız. Ama fazla değil yani en yakın zamanında arkadaş olduk. Sağ ol teşekkürler katıldığın için. Fazla Türkçem olmadığı için onun için Kürtçe konuşuyorum. Kürtçe zaten programı yapıyorum. Ama siz katıldığınız zaman bir şey sorarsınız ya da konuşacağız yani kendime göre. Fazla konuşmazsam da idare edeceğim yani. Merhaba. Teşekkürler. Sen nerede oturuyorsun? Türkiye'de herhalde. Sağ ol katıldığın için teşekkürler. Beğeni unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi hiç unutmayın. Beğen de çok iyi. Ablam komşuluğa ihtiyacım var. Çok az kaldı dolmasına rica size desteğe geldim. Siz de bana destek olursunuz sevinirim. Sevinirim. Azerbaycan'dan. Ha. Sen Azerbaycan'dan kalıyorsun. İşte arkadaşım eğer burada kalırsam şimdi Mezopotamya havalavi şimdi arkadaşlar katıldığı zaman zaten ben de arkadaşım katıldığı zaman kanal sahipleri söyleyeceksin hepsi gelecek. Sen de git onlar da gelecekler ama birbirimizi sahip etmek için gerekir. Yani şimdi ha abone olduk şeyim doldursun olmuyor. Yani o da boşu boşuna zaten o üyelik bilmem ne. İnsan şeyini yorum yapmazsa aniden kanal arkadaşın kanalını gitmezse şey o videoları izlemese arkadaşlık da boştur. Yani böyle gerekir. Biz birbirimizi yardım etmek gerekir. Şimdi ben bütün arkadaşlarımın kanalları izliyorum. Onlar ama izlemiyorlar. Yazık değil mi mesela? Böyle gerek yok. Arkadaşlık olmazsa daha iyidir. Ben öyle diyorum. Herkese de diyorum yani. Tabii ki gelirse sen söyleyeceksin. Gelirse ben de söyleyeceğim. Arkadaş olun bakalım nasıl olacak. İyi komşuyum kim destek olursa geri dönüş yaparım. Ne kadar destek olursa karşılığını mutlaka veririm. İnşallah canım benim. Kawa ben gelekî spas Kamila. Ji we hemû re silav dike hevala Kawa. Ez ê navê rûpelê bêjim ji bona ku wisa te nas bikin. Ez bê Kamîle wê bê me Kamîle kanî xuya nake. Kawa bin silav ji we hemî ka re dayikê gelekî spas ji bona te jî silav malî ava. Kawa ben heval Mezopotamya her ne qenala wê jî ber ew jî were yawa. Yok daha değiliz. He. Şimdi gördüm. E tamam o zaman gidin birbirinizi. Siz de gidin. Arkadaşlar birisini ötekine gidin. Öteki kalsın kaç saat sonra dönsün. Arkadaşlarına dönsün. Çünkü aniden sen giderse o gelirse olmuyor. Öyle diyorlar. Ben bilmiyorum ama öyle diyorlar. Tamam. Ez ê êm. Heway dibe eva Azerbaycan dibêje dibe hûn werne ya me ez ê êm qey nizanê. Heval ne ûn hernê de ûn herne ya wê heta ûn karibin evîn tu bi xêr hatî ser çava hatî. Omega selam hoş geldin canım. Nasılsın Omega? İnşallah iyisiniz. Kewabin ez bûm endamê qenala Mezopotamya Mutfağı. Her bijî ji te re. Mezopotamya sibe here qenala wê. Ew jî dayikeke me yê hêja ye. Pir bername aslında çênake jî eme cara ku çêkir hûn ê wê guhdar bikin. Omega selam veriyor. İnce nasılsın? Haber. Evet. Buldum teşekkür ederim. Siz aynı şey vatandaşısınız. O da aynı Azerbaycan, sen de aynı şekilde. Evin araba erê giya yani omega evet. O gün söyledim. Omega arkadaşlar Omega'ya da gittim. Yani üye için ama yine de birbirinizi yardım edin yani. Olmazsa valla üyelik boştur. Diyelim hobileri, merhabalar, hayırlı yayınlar. Canım teşekkürler, hoş geldin. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Teşekkürler. İşte birbirinizi görüyorsunuz. Bence siz konuşun. Siz konuşun, üye olun birbirinizi. Bütün o buradakiler sahip çıkın birbirinizi. Yani ben söyleyeceğim, bir kere söylesem yeter. Gerekmiyor. Mardin Mardin. Tu bi xêr hatî, serçavê me hatî. Tu soran, serçave hatî. Kurê me, birxikê me. Tu çawa yê kurê me? Aferin kurê min o. Teşekkürler çiçeğin için canım benim. Mardin Mardin tu çawa yî? İnşallah tu baş bî. Gelek silavê me ji vir heta Mêrdînê heta cihê golê tilê silavê me li wê derê hene. Û kerem ke. Ê baş e ez ê êm. Lê hobileri Enqere çok soğuk. Valla arkadaşım burada da ben Tarsus'ta oturuyorum zaten. Eskişehir erê me ez em ez zanim te ji min got te te got ez ew im. Ji bo wê yekê min wê rojê te nas kirî Eskişehir. Eskişehir de çok soğuk. Bir arkadaşımız orada oturuyor. Ankara da çok soğuk. Burada da çok soğuk. Her yer şimdi hava fazla soğuk. Allah herkesi korusun ama gelsin. Gelsin inşallah kar da gelsin. Zaten Allah'ın işidir. Biz bilmiyoruz ama dua bizde yani. Dua ediyoruz. Eğer gelmezse biz Afrika gibi o yerlere yerler gibi yemin ederim olacağız. Bir iki sene sonra artık ekmek de bulamayacağız. Yani bu var. Mardin Mardin hem de nasıl soğuk. Eyvallah soğuk doğrudur. Yine Allah'a şükür bazıların durumu var. Yani ama bazıları hiç yok. Onlar nasıl yapıyorlar? Onlar nasıl yani hakikaten çok zor. Kewa ben gelek spas ez jî hem qenala te. Neçe Mezopotamya niha neçe. Bi xêr sibe here ya di derengî şevê here. Tu bimênê dereng here ya de jî sibe here. Mezê evê got tu di vir de wa dibînê hereyê hemû ka ewa Enqerelî, eva Azerbaycanlî, Omega heye. Nizam belkî hûn heval in jî her neqenalê hevdû bi rastî. Alîkariya hevdû bikin. Bê bêjin bê em wextê ku ya hûn karin nebêjin jî ferq nake wextê hûn çûn ew jî wê ên. Anî halê em diaxivin em ji wan re dibêjin em bê li hevdû xwedî derkevin ena zindan piçekî bêhtir kewa jî heye wê ji bîr nekin hûn hemû jî wê ji bîr nekin. Belê hevalno ez gelekî spas ji bona tevlîbûna we hemûka û ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Hûn dizanin hûn çawa ne û li wextê ku hûn dikevin qenalê de ew li wê derê ew eşaret heye û hûn li wê derê pêşî diecibên pişt re bikevine yoruma de. Yanî berî hûn bikevine yoruma de hûn ê ecibên ji bo na ku hûn ji bîr nekin. Yanî beriya ku hûn kara nivîsandinê bikin. Sar e wela her der sar e bi rastî jî. Her keskî Xwedê Teala biparêze îşallah hem ji sermayê hem ji nexweşiya hem ji qeza hem ji bela evê ku ser cedana ev pir ji wan re tehlîke ye. Yanî duh wisa ew berf hat di cih de maşallah çend qeza dîsa çêbûn eynî kêlîkê. Lîngimî paylaşa bilir miyim? Valla eğer sorun yoksa acaba şöyle tehlikesi var mı bilmiyorum yani benim için kanalım için yoksa at yani eğer bir şey yoksa at sen biliyorsun. Bütün arkadaşlara şimdi Kürtçe'de söyledim onlara. Dedim o Ankara'daki arkadaşı da yardım edin. Bir, yani oraya da gidin. Zaten o da gelecek. Çünkü şöyle arkadaşlar diyorum. Eyvallah gelekî spas mamosta tu bi xêr hatî Yekîtî. Silav û rêz hevalên hêja ji we hemû ka re dibêjê gelekî spas. Silav û rêz ji bona te jî mamosta. Gelekî spas. Mezopotamya ez ê sibe werim. Belê sibe hara. Tamam o zaman teşekkürler. Eyten dünyası kalpler imanla gönüller huzurla dolsun. Saatler hepimiz olsun. Ne kurulan bağlar. Yanlış söylesem de kusura bakmayın çünkü okul falan yok benim. Böyle kafamda kafama göre al öğrendim. Bozulsun ne de dostlar unutulsun. Cumanız mübarek olsun. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Teşekkürler hepimiz için. Bu dediğin e, kelimeler hepimiz için zaten geçerli. E, herkese Allah e, sağlık versin, huzur versin, e, iman versin. Doğrudur. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Qom Eyten teşekkür ederim. Ha. Bijî Yekîtî. Ben size komşuyum. Evet, komşusunuz. İşte buradaki arkadaşlara da komşu olabilirsin. Sen görüyorsun bütün yani bu arkadaşları çok. Onlar söylesin, onlar konuşsun, birbirinizi yardım edin. Ama böyle arkadaşlar biz ben bunu diyorum. Yani tabii ki herkesin şimdi bu kanal destek için canlı yayın bir haftadır açıyorum. Bakın destek için. Saatim doldurmuyor. Ha eğer biz birbirimizi sahip çıksaydık, videoları izleseydi, Abone olsaydı herkes, yorum yapsaydı, beğenmeyi yapsaydı, kanalım şeye önüne geçseydi tabii ki çoktan beri dolduracaktı. Şimdi Türkçem fazla yok canım. Onun için biraz zorlanıyorum. Ama işte insanlar bazen yapıyorlar, bazen yapmıyorlar. Ben bundan sonra dedim ben helal etmem. Çünkü ben yapıyorum bütün arkadaşlarım canlı şeyi e, izliyorum. Diyorum ya emek veriyoruz çünkü. E, karşımdaki de yapmazsa helal etmem. Bunu söyledim. Zaten söylüyorum da. Ee, e, Ben bunu diyorum, yardım etmezse birbirimizi komşu olmazsak daha iyidir. Arkadaş olmazsak daha iyidir. Yani bu arkadaşlık yardım için değil mi? E, ama madem ki biz e, arkadaşımız videoyu izliyor, ben izlemese yazık, günah değil mi? O kadar emek veriyorum. Sabah akşama kadar telefonumu mutfakta bırakıyorum. Açıyorum. iki defa şarjı dolduruyorum. Kanalları izliyorum. Bütün arkadaşlarım e, çok olsa az olsa. Yemin ederim izliyorum diyorum ya emek veriyoruz. Ama bakıyorum işte kanalım 2 sene, 2,5 sene oldu. Niye? Niye olmuyor? Karşındaki izlemiyor. Onun için olmuyor. Ha bir haftadır bütün arkadaşlar Allah razı olsun yardım ediyorlar, geliyorlar yardım için doldurmak bu saatler doldurmak için yoksa çok sıkıldım. Bu var. Birbirimizi yardım edelim. Herkesin ihtiyacı bu saatler için herkesin ihtiyacı var. Ha birisi diyor ben hastayım, birisi diyor ben buyum, birisi diyor ben buyum bilmem. Biz hepimiz mağduruz. Yani bunda bir şey yok. Herkes birbirimizi aynıdır. Herkesin bu saatlerin ihtiyacı var. Değil mi komşular? Arkadaşlar. Yani kanal sahibi biliyorlar. Yardım edelim ya da arkadaşlık olmayalım. Daha iyidir. Yazık, günah. Rıvin Krenas bundan sonra daha fazla destek. Kızıyorum. Çok sağ ol, teşekkürler. Yok yemin ederim doğru söylüyorum. Bu da bizim hepimiz için zaten önemli böyle şeyler. Evet, video beğenisine göre yardımcı oluyor. Tabii. Bu hepimiz için geçerlidir. Sadece bir kişi değil. Zeki Bazit sil o çi ne Zeki Bazit. Heval Zeki Bazit. Wisa neke ez nexwazim ku wisa di qenala min de piskirêk derkevin wisa neke kî ji xwe re çi te vêjê de wê ev vêjê de na. Qet wisa neke. Ew ka xwe bence sîl bike, şîrove xwe tune bike. Na ez wa tişta naxwazim. Bi çi dilê me de ye em hevdû nas dikin em zanin yanî ne hewceyî wa tişta. Etanın Dünyası Merhaba arkadaşım Gültekin haksızlığa Sıra hoş geldin anlamadım kime dedin Tu dibêjê me heval Yekîtî hevalê Zekî tiştin nivîsîne ka tu jî lê bixwêne yanî dibêjê yekî ji vayê dî tiştin ew ku danîbûya beyriq. Belkî ew rûpela wê wisa ye heval Zekî ne ku ji bo me daniye. Ne ne ji bo me dayeniye. Çawa yanî dayikê wela ew Pakistan neke ez jî nayêm daha. Ser seriya ser çava heval Zekî keyfa te ne wê ne wa. Ez bi zorê ilê hînî ena ez nabêjim kesekî bi zorê were qet ez va tişta jî rûpela xwe de naxwazim. Em tiştkî dî dibêjin em naxwazin wisa ku em herin va yanî ew tişt gerek nakin. Ji hal pirsî rast e min dît. Ha. Belê na ew gerek nakin ew tişte. Em ew vala ne ew ew gelek tiştê ferztir hene tu bela xwe ji wa tişta veke. Xem nake ew xem nake xem nake tiştê wilo neke wisa na. Wa Bu qenal Nêrelîkî Nêrelîkî. Canım benim walla qenal nasıl yani ben ş Belê hevalno hûn hûn şîrovê xwe bikin. Ez naxwazim tiştekî be ne diyorsun sen? Yani nerelisin? Yok canım ben Mardinliyim aslan. Aslan ben Mardinliyim. Azerbaycan değilim. Hmm, Azerbaycanlı misiniz? Yok canım ben Mardinliyim. Yok yok ben Mardinliyim. Ben aslan Mardinliyim. Ee, gelekî spas malî eva Bazîd. Bi rastî jî ez ez dibêjim hevalê xwe hemîka jî ê got tevlî me bibin ez naxwazim ti çîroka derbixim. Xweşik yor şîrovê xwe hûn ê bikin her kes ji xwe re çilo zanê ji xwe wê wisa bike û ez naxwazim kesekî yanî ti tevlî heve ez naxwazim rûpela min de çêbibe. Ha, dünyası ben Azerbaycanlı sandım. Yok canım ben Azerbaycanlı. Azerbaycanlı e, arkadaşlar var kanalda yani e, kanalda ama çıktılar herhalde. Yok ben Mardinliyim aslan. Evet. Mardin çok güzel. Evet. Yani bize göre alıştık. Memleketimiz. Evet. İnsanları çok iyi, doğrudur. Yani e, şöyle e, çok misafirperver, çok insan sever. Erê ez ê bim. E, evet arkadaş diyor ben muhakkak Mardin'e gitmişsin sen herhalde. Arkadaşlar ben şeye gideceğim. Mutfağa gideceğim. Müsait oldu herhalde. Ew trîpoda em li ku ew ev çûçik? Kamîzê ku Ew li vê derê carê min telefona xwe didanî ser. Eceb o biriye o dadî. Kalva odê dî meyzêne. Em got belkî bişam te cihê wê nexweş bê. Cemidê. We biriyê wir ji xwe wê ew kibê Qeyser. Çok yazıyı görmedim fazla. Aytan, e, Muhammed e, hep kardeşim Aytan bize Kayseriliyim başım üstüne e, arkadaşım. Muhammed Gültekin Yekitiha biz de Kayseri'ye girdik. Güzeldi. Ez Mezopotamya yoldaşım spas xêr ser xêrê bê Muhammed Gültekin û Qeyserî çok güzel içli köfte yedim sizin yöresenizde. Muhammed evet güzeldi Kayseri. Bu masaj inceleme için bekletiyor. Zehf tarî dide girin kurin. Yani vê neqlê çû careke dî berna tarî bê. Valla Eytan dünyası evet içli köfte çok güzel. Bizim yemekler yani bizim tarafından yemeklerimiz hepsi güzel arkadaşım. Ama Abi Kayseri'nin kaşarı güzel değil mi abi? Muhammed Gültekin. Daniel Slavorez Slavorez Midya Midya tê gelekî spas tu bi xêr hatî. Silav û rêz ji bo nawe jî hûn çawa ne îşallah hûn rehet bin. Serçave hatin ji Midyatê silavê min ji vir heta bi Midyatê ji we re ji welatê me gelekî spas. Ben çok seviyorum doğulu kardeşlerimiz. Teşekkürler canım biz de sizi seviyoruz. Valla biz herkesi seviyoruz ama bakıyorsun bazen bazı insanlar şey e, Allah e, kim e, şey kin falan yaparsa e, onun belasını versin. E, merhaba tu bi xêr hatî huzur sever gelekî spas ji bona te jî. E, Ez gelekî kêfxweş im bi hatina we. Lê belê ez car dî jî dibêjim bi rastî ez naxwazim ku hûn di rûpela min de ti pirsgirêka derkevê. Ez naxwazim derkevê. Ê ku bê ez ê pirsgirêka derxim yanî gerek nake. Ez naxwazim. Arkadaşım şeyim erkek kardeşim de Kayser, onun karısı Kayserli. Ama o şeyde kalıyor. O Kapadokya'da kalıyor. Oraya geldim kaç kere oraya geldim hem de Kayseri'ye. Kayseri'nin şeyi de çok güzel. Lahmacun. Lahmacuni de aynı Mardin'deki gibi. Çok güzel. Menal êvar baş gelekî spas tu bi xêr hatî. Sax bê. Spas ji bona we hemûka. Gelekî spas. Hûn tev de bi xêr hatin. Ecibandinê hevalino ji bîr nekin bi xêra xwe û Hmm, çocuğum dolu insanların yanında ge geçti. Çocukluğum ha doğulu insanların yanına geçti. Doğrudur. E, zaten insanlar e, görüyor her şeyi e, yaşıyorsun, görüyorsun. Valla ilk e, abim e, şeye geldi, e, Kapadokya'ya geldiği zaman çalıştığı restoranlarda. E, o ve Kayserli e, kıza birbirinizi tanıdılar. E, Dayika bêje ez çi bikim ne poz ne gik ne çav. Halla halla. Wa ma wî min te girtî. Min te girtî. Çawa hêde min fehm nekir mamoste ka bisekine. Dayika bêje ez çi bikim Mamoste tu bi şewbê ketiye yan tiştkî dî te got min fehm nekir. Erdoğan Kurd demek daha uygun olur. Doğru. Dibêm ki Rênas Mezopotamya ez car dî werim qenala te îşallah bu mirarî siz moralî sizde sizden yedim ilk çok sağ ol teşekkürler. Yekîtî Hizûr Sever zor spas bo te de mutfaq temam ez abonê te te me niha gelekî spas çoq sene yaqin însanler çoq cane yaqin însanler doğrudur dayê min ser ha belê belê derbasbûyî bê mamosta bi Xwedê Xwedê Teala we biparêzê îşallah. Belê serma jî pir nebaş e. Mamoste bi Xwedê serma ez çilo bêjim ew dermanê bi rastî jî dermanê bijîşka jî baş in. Yanî niha ez ez bi xwe ez ne li hemberî wan me. Qet jî wa ji xwe re bêne na wela ez ne daniyê min. Rênas Daniel jî hevalê me yî. Wa ji xwe re bêne û mamoste ji xwe re çêke wa lîmon li na na sêvê jî bike nav de wisa bikelêne û bixwe. Mamoste tu nikaribe jî ji ewkê derkeve ji rûpelê derkeve. Erê belê te serma standiye serma pîs e pir pîs e walla. Kan min ciyerê bikişe. Êyo mamoste nekişêne çixarê. Ji xwe berê çixare hemî wisa li min dike. Parîte çok Parîte çok Kurdler var. Valla Kurdler her yerde var ama Rewîn gelekî spas. Heval ûn nivîsê xwe belkî dixwên ji ber ku ez nivîsê we hemû ka bi Xwedê ez ne wilqasî jê hatî me ez bixwênim. Bijî yekîtî heyat û baş bibe we Jehriyê a Mamoste na wala nabê jehriyê lê ha doğrudur orada da var. Evet. Doğru mamos dayê li Stenbolê ar Bijîşk ketine ez çend roja di diçim dest vala hımm. Wala her acîlê mamoste here cihê em dibê acîl ya here wê derê. Yekîtî hizûr rast e. Û çixare jî nevexwe û here acîlê jî ber ji te re derman naya de dikare ji ew çi navê ya dikare ji ew kê jî bikirî dermanê sermayê û ji xwe re lîmon û sêv û na'na bixe nav avê de bikelêne. Û xwe nede sermayê û çixare jî nevexwe. Mamosta êvara jî şîr bikelêne şîr bikelêne zerdeçal ew dermanê zer kevçîkekî bixe nav de û vexwe. Hoş buldum Qeyserlî Eytanin Dunyasî Kurdçen Yok Dim Dê min hoo wala te mala min ê wala xwe ew ew ji binî li tirk li kurdî kurd bi kurdî neaxivin vêca ew ê bi zimanê me axivin. Na na ew nizanin. Xwarin pê ji hêja ji bo kuxukê jî baş e ez kî bir wa halla halla. Hûn hemû pê ketine. Way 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 derbasbûyî bê ji we hemû kara. Şewba we ne wê me. Îkî kelîme Kurdçe var. Îkî kelîme azdir. İşte benim ben diyorum yok ama benim çok var. Yani çok konuşuyorum. Diyorum yok yani. Ama iki kelime nedir? Evet, çok isterdim öğrenmeyi. Huzursever çayê beybûn vedixwim. Çayê vexwa şîr jî êvara zerdeçalê bixiyê de ji bona ku xwekê piçek hinguv bixe nav de, hinguv bixe nav şîr de û zerdeçal ew hera ew dermanê zer kevçîkekî çayê bixe nav de vexwa êvara. Û ji xwe re ne'ni'ûwa jî bikelênin, qetek sêv bixe nav de, qetek lîmon, na'na'ê bikelênin û bixwin. Hûn xeyre nakin, ne wilo çêkin. Ha divê hinek dayik, dayikê we li wir bin ber ji we re çêkin û tune bin jî hûn ji xwe re çêkin. Ez vê dibêjim ewa huzur eytan dunyasî sorun değil çorbelersin öğrenirsin İngilizce Fransızca öğrenmek de iyidir lerini zor yapıyorsun okullar ama Kürtçe yasak şimdilerden seçmeli ders Evet Gültekin mêvan ez mirim wa Allah Allah Xwedê Teala şefa xêrê ji we re bişênê wallah çiqa pir zehmet e ya. Kawa ben nanê nana û papatya jî ji bo sê Çê bikelînin carna dims belê dims jî baş e rasta dimsê jî ku hûn bikelênin û bixwin wela hevalno ez her bijî ji we re ez bir xwe xwendinê re bawer bikin ez naderxim enema ji heq tê me der heqî ocax şev baş dayê tu gelekî spas tu bi xêr hatî mezobotamya rewîn tu Dikir dibêjê mêve dildar tu bi min dikenê. Ez îşev di ber we re nakime dereyn. Ji ber ku xwendina min jî pir tune ye. Dermankî pir baş e. Cem pelê wê bike çeydan de û bikelêne. Mamoste te got hê te kîjan berç hem hewrs. Ew ew çi ye? Pele. Pel ziraf. Allah wallah e nas nakim. Berşhê hewîsa. Ez bêjim dermanê navê dermana jî em û ûn bi hev gotinê me ne wek hevdû ne ez bêjim qet min ev nas nekir bê ev çi ye. Kise merhaba ser sera ser çava heqî silavê didê we gişa. Rengrenas qorona qorona Na na xwedê nekî gur çim yur mala mal mala xwe rûna. Na na xwedê nekî îşallah na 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 ew te ne ew bê qey serî de çok kurd var oranın yerlisi hem de serva Pınarbaşı ilçelerinden özellikle çok kurd var Kürtçe biraz değişim olsa da konuşuyorlar bilgin var mı sanırım. Reng Eytan Dünyası Ben Avrupa'ya 14 yaşında geldim. He, arkadaş Avrupa'da kalıyor o zaman. Eytan arkadaş Avrupa'da o zaman kalıyor. Belê mamosta kawa rasta. Ez wê nasim ew geya nas nekir. Halk arasından Konuşuyorlar. Evet huzur. Zir hevalên hêja nexweşiya ha derketî mirov perîşan dike. Mamosta wela rast a emanetê Xwedê bin guhdarê xwe bin. Xwedê pir zehmet e. Eytan abla senin de bilmiyor. Bijî yekîtî rewîn te korona dît. Bana abone olmanız şart değil. Abone olmanız şart değil. Rewîn Rênas Mezopotamya Rewîn ben varım. Eytanın dünyası benim Kayseri Kurd arkadaşlarım var. Lerini anlamakta zorlansam da anlaşabiliyoruz. Avrupa'da çok Kürt var. Doğru mu? Memnun oldum. Faşistler değilsen ne mutlu sana. Çok sağ ol. Teşekkürler. Rêwîn Kirênas tamam bijî yekîtî. Muhammed Gültekin var var Eytan ablanın kanali. Evet ve Eytan ablanın kanali var ama daye hala o trafik kazası geçirdiyor. Nasıl? Mamos Heqî te çi got? Dayê hala Halaoğlu ay terefê qezasî geçirdî. Wa kengî law wî Xwedê şefaq çi bû tiştên bi we hatine? Îşallah tiştek bi we nehatibê. Heval bi Xwedê gon pirsa ji min bikin ez qet ji heqê xwendinê nayême der ez pir irqçî asla sevmem her bijî oyle gerekir yanî bijî yekîtî niha cureya tu bû ketî eytan dinyasî hepimiz dîn qardeşîz. Ameliyattan yeni çıktı herkesten dua bekliyorum. İnşallah Xwedê Teala şefa xêrê jê re bişiyênê Rabbî. Ê wî jî û hemî hevalê ku qeza kirin û bi rastî ji duh ve pir qeza çêdibin. Xwedê Teala şefa xêrê inşallah ji wan re bişiyênê. Pir qeza çêbûne, gelek însanê me Nisêbînê jî dîsê heb ji malekî bi rastî qeza kirin, wefat kirin. Wê eytan dinyasî hepêmiz dîn qardeş değiliz. Rênas dînî bira qardeş bîla değiliz. Rabbim şîfa versin. Amîn ha walla yekîtî rêwîn ewet Yusuf şev baş gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî Girçikler göstere bilmek Almanya'dan selamlar Nusaybinliyiz biz de Aleykümesselam Ser çavê me hatî hûn bi xêr hatin dîsa. Kawa ben gelekî spas hûn çawa ne îşallah hûn hûn baş bin îşallah. Rewîn Kirênas Nusaybîna Rengîn Belê Eytan Dünyasî Arkadaşlar bana müsaide müsaade Çok sağ ol geldiğin için arkadaşım teşekkürler güle güle. Birbirimizi sahip çıkalım inşallah. Olsun, emanet olsun. Teşekkürler. Efendim, kim huzur sever eytanın dünyası ben Tanrı ben Erzincan Kemaliye Devlet Burayı Kürtlerden silmek için Türklerin reva hakları getirip şimdi çok kötü bir siyaset var üzerimize. Eytan aramızdan Ermeni, Yezidi, Zerduşt, Alevi, Musulman, Hristiyan, ateist, samanist olmak lazım. İnsan olmak daha önemli bence. Çok ne kardeşim kawa. Vay wehşt ku baz dê bijî yekîtî stî bêhvalê min eytan dunyasî qalsa li ceqala ço. Şekilde şev baş heval û gelekî spas Yusuf beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eytan Allah razı olsun arkadaşlar. Çok sağ ol teşekkürler canım benim. Eytan dünyası huzur inan ki siyasetten hiç ilgim alakam yok benim. Tabii ki biz de biz de şey alakamız da yok valla için ama görevlisi olmam lazım. Oradan olmam imkanı yok. Mezopotamya Yusuf Heval. Bi xêrhatî mêvan Dildar Eytan abla abone olacaksana Eytan Dünyası. Evel ez xwe re wisa me nîv qurmiçan dî dikim ez ji ber ku ji heq nayê me der bi rastî hûn bi hevdû re diaxivin bi xwedê ez aniha nizanim we çi gotibe û çi negotibe. Daniel bijî yekîtî Tirkiya min gelek zeîf e lê ez bawer dikim min nivîsa te fêm kir ez bi xwe Ermenî me ser sera serçave hatin. Dildar çok teşekkür ederim. Huzur iyi ki değilsin Eytan Dünyası Rêwên Kirênas toplumsal yapıyı oy devşirmek için değiştirdi boyu uzun bir siyasetçi. Yusuf Spas xwişka min Mezopotamya Daniel di Kurdiya te baş bi rastî her bijî Eyten Dünyasi aynen bacım sohbetin için arkadaşlığı için ben de çok teşekkür ederim aynen dediğin gibi birbirimizi sahip çıkalım Aynen canım benim hoş geldin Allah razı olsun sefa getirdin. Ya arkadaşlar da böyle şey için değil yani doğrudur. Biz hepimiz Müslümanız şey Allah'a şükür şimdi ben de Müslümanım ama herkes Müslüman değil. O zaman yani Müslüman olmayan insanları nefret edeceğiz. Yok. Birbirimizi seveceğiz. Müslüman olsun, Yezidi olsun, Süryani olsun, Ermeni olsun, kim olursa olsun birbirimizi seveceğiz. O, bu, o arkadaşlar da o, o manada yani yazmışlar. Zaten herkes de öyle anlıyor. Yarın istemezdim arkadaşım çayın evmişler Türkiye'de gelen. Başım üstüne çok teşekkürler geldiğin için. Zaten birbirimizi izliyoruz, izliyoruz. Teşekkürler arkadaşım geldiğin için. Çok sağ ol. Güle güle. Sağ ol teşekkürler. Spas keko ji ber ku ez torî me. Zimanê min ê dayikê kurdî ye. Nermin abla burada misiniz? Ne olursa olsun onca insan olsun. Tabii. O var. Daniel serçaveke ku ferq nake dayikê tine Kurd bê jî gelek Ermenî û Kurdî eqrebana hend wan yanî keko yek em her du jî hatine gir. Girîn lê niha her du gel jî hevdu destek dikin. Bizim gönlümüz çok geniş, herkesi seviyoruz. Eytan Dünyası, Yusuf aynen, Eytan Dünyası, mutfağı aynen. Teşekkürler arkadaş. Başım üstüne gelmişsin. Güle güle sana. Mezopotamya Eytan Dünyası. Güle güle diyorum. Walla kurêm vê ew ku bika rêwîn kirênas Kurdistan Partî değiştirmek için kurtuluşu bu yana kirli siyaset wan bila qewimî yetiştirir amca Newroz Wala hevalno ez nizanim yanî ez vê qanvîsê bi rastî nika ez ji heq nayê me der ez bixwînim û belkî niha hûn dilê xwe jî bigirin bi rastî. Niha ev tiştê ku hûn ev hevalê di vir de hemî jî dibêjin em hemû tişt jî va tişta dibêjin. Em hemû jî ê êşi hayne ê bê tiştek nemaye ku me ne yanî me nedîtiye bi rastî û em hemî tiştî jî zanin. Ama bawer bike kî çi bê ji xwe awa di mîjî xwe de çi sekinan dibên ji xwe awa. Em naxwazin em bikevine nav tarîxê wa di di rûpelê de. Rûpel bi rastî rûpela min ya xwarinê ye. Yanî ez başqa naxwazim wisa pir dûvdirêj bikim ez bikevim wa va tiştê dî de bi rastî ji ber ku Hinkî me dixwest ku em ser aliyê xwarina û û kultura xwe û çanda xwe ser va aliya bi rastî hinkî em biaxivin. Jara wî min bihistiya tu her hebî. Huzûr sever spas birako jî spas ji bo ku tu gotineka jî. Gewher canım teşekkürler. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. İyiyim sağ ol teşekkürler. Huzur sever. Dengê Kurdî silav dem baş gelekî spas malî ava te bi xêr hatî. Dem baş ji bona te jî. Heqê Ocaq dayê ez gelek diqeherim te ten bibînê abona dewreya ez didin diçin ezê qenala xwe qepet kim tehlîke. Xwedê Ew hene yanî ew tişt jî hene. Belê. Hemû tişt çêdibe wella. Yusuf xêr hatî dengê kurdî bira. Bi Xwedê ez tiştkî bêjim yanî bi rastî jî min ji bona vê ji ber ku pir ez nikarim yanî tiştê mezin ez bikim wisa ez qenaleke bi kurdî ye xwarina xwe ez çêdikim başqa ez nikarim tiştkî dî di vir de bikim çimkî yanî ez ê çi bikim divê ez ne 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 nivîskar im, ne tiştek im, yanî ti karê ku ez bikim, ne siyasetmedar im, ez sadece însaneke normal ez bernameke min heye ez çêdikim, ez Niha jî derman pir baş bûne sermayê ew bi dengê wî bikelînê bixwe. Belê Dengo kurdî nav xêrê de bî Yusuf bira çawa yî gelo Mezopotamya dengê kurdî tu bi xêr hatî. Yusuf Başim Mala te ava bêrûn Kurdistan muhalefetin Watson politikasının dolayı can şan bir figür var bu bir yönetim anlayışı ortaya çıktı. Huzur Daniel her hebê dilo keyfxweş bû. Yusuf Belê hevalno mixabin. Yusuf Belê hevalno mixabin dengê Kurdî nav xêrê de bê Mezopotamya mutfeq çawa ye heyran baba. Jineke jîr û jêhatiye. Jineke jîr û jêhatiye. Muhammed Gultekîn mêvan Digerê mêvan digere. Mezopotamya Mitfaq gelek spas çawa rewşa we çawa ya te heye be. Çaya qaçax heye hevalno. Belê çay heye ka em ê çawa bidine te. Heval Nirmîn ji wa re çayeke qaçax çêke. Em hemî çaya qaçax dixwin wala em başka çayê navexwin. Erê Nermîn abla Mezopotamya mitfa dengê kurdî dîsa dest bi mekruhiya kir. Mezopotamya gelek spas heval mîvan dildar ez bêriya te dikim hizûr vê Gavê bi xatirê we û bi hêviya hevdîtine. Gelekî spas Malî Ava Hizûr Sever. Sax bê spas dikim. Malî Ava ji bo nehatina we gelekî spas oxir bê ji we re. Yanî hindik mabû jinka Qeyserlî jî baz dabane ji ber we ema ew însaneke di hedê xwe zî her kes weke wê bane yanî hek zerar feydê feyda we negihê me re jî zerara we jî negihê me re ew jî tiştekî xweş e bi rastî. Nabê qehwe jî dibê heway hewa çayê dane te. Got me ke heval niha hûn evê tê de jî got me karîbane bi xwe me yê karîbane bi her kesî. Heya niha em bi xwe vene me carê hîn ji xwe nekiriye em nikarine bi xelkê jî bawer bikin. Vê jî baş zanibin. Kengî me xwe safî kir wî çaxî em ê karibine bi her kesî. Pêşî piskirêka me ev e. Got me xwe me xwe serfiraz kiribane me yê karîbane bi her kesî. Yanî ev gotineke min e û baş bifikirin jî û bi rastî jî eynî wî rengî ye. Me hîn xwe safî nekiriye ev ev Sedê sala ye. Dinya wisa li ber çavê min sar bûye, reş bûye. Ez qet nema dixwazim ez Ev ev rûpel jî bawer bikin ji adizî min dest pê kir. Yanî me got em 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 binêrin hema ew jî ji me re tiştek wisa bimênê sermayek ji bo ne va ciwanê me va zarokê me yî got wextekê ra bin ber ew jî hema di qurçikekî de wek sermayekî bê ji wa re. Ew jî tiştek fêrî tiştekî bibin hem bi ziman û hem bi tiştê xwe. Berê wekî din em zanin ku wext ji xwe ne wextê va tişta bû jî ku me dest pê kir ama em çawa bikin dinya wisa ye yanî ev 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 sedsalê me ye em dibê ne wextê vê ne wextê vê ne wextê vê me xwe heland û me xwe tune kir bi rastî û xelk ser xeyr û xweşiyê xwe ya yanî ez dinêrim hevalê me ser xeyr û xweşiyê xwe ne bi rastî. Dengê kurdî dibe çi? Mezopotamya ev qehwa wan tirşike çima wilo bêtame ye ez ter. Dengê kurdî dayê naxwaze bibê başbakan. Tu dibêjê me Mem Yusuf? Na gidî, na, na, na. Xwedê ez ti welata de jî nabim. Ha niha ê me bi xwe bêjin bê were va em xelaskirîne û were serokatiya me bike ti heyatê de jî. Ez karim derdê Kurda hilênim. Ne ê wa û ne ê ti kesî. Rast e eynen wilo. Mezopotamya diketiye deraka dengê kurdî de bi xwedê tu ji dengê kurdî wisa xwe zû xelas nakî. Ka ev çawa çêbû nizanim. Çima Yûsif dayikê zanê kurmanc kurmanc jî bûna pîvaza hevdu difiroşin loma naxwaze. Aynen. Xwedê aynen. Erê walla weke par Huseyîn ha pîret. Erê belê belê. Erê tê bîra min. Heval me ecibandinê bi xêre xwe ji bîr nekin û ez çawa bêjim ez nizanim nava me dagirtiye min nizanim çi bêjim zaten di va va ji hera de jî tu nikarî tişkî bêjî tê çi bêjî yanî tê çi bêjî. Îcar jî erê erê eynen. Belê mêvan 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 razahayê yan şîlan mêvan razahayê yan çû ez îro pê re neaxivîm walla. Ka bine ku li ber li ber bê ez pê re biaxivim. Mezopotamya ev te ya berfê dîse te behr vekiriya ya berfê kêlîka dî me nejbîr go ya de go dîse xaltîka me ya berfê dîse behr ve min go me ni duh duh berf avêtibûyê de. Yanî ez negihame hîn lê binêrim bi rastî. Na wele şiyar e. Ê ka ez bakimê de li ber a. Gulçîn abla ne de bugün peqlawa yapmıştı gözümün önünden gidiyor. Ew. Wala nizanim ka hê xuya nake hîn ew nehatiye Yusuf. Keko ev Mezopotamya û dayikê ez heqê xwe li wan helal nakim. Ê. Roya rûyê cinetê nabînin. Wan xwarinê xweş çê dikin çila me çila me dere me kes tune ji me re çêkê. Hinkî me heq qelandî xêr Hingî me patatik kelandî qelandî qê xwarina mala xwe xira kiriye ya Rabbî. Me dayê nîna dengê kurdî dayê nehatiye hên. Li benda te ye dayê. Mêvan Mêvan Ev mêvanê xweşik li ku derê ya? Maşallah kurkêm çi xweşik e. Maşallah mêvan. Berxiko tu baş î? Aferim ji mêvan re. Aferim jê re. Bay bay. Bay bay. Aferim jê re aferim. Heqî heval te temaşe kiriye xuyaye gelek spas na niha nehatiye hê nehatiye ê baş e. Her bijî ji mêhvan re her bijî. Dengê Kurdê ne hîn nehatiye. Ê belê. Ê ber ew jî hinkî bêhna xwe ferah ke Qelender Mutfeq êvar baş hevalno gelekî spas ji bona te tu bi xêr hatî. Malî ava tu bi xêr hatî canê. Ti jî qenala te jî îro îro min li wê ya mirîşka wa nêrî ya berfê mirîşka. Ê min nêrî careke dî ez lê dinêrim şîrova min tune ye. Şîrova min çima tê de tune bû ez nizanim. Min got ecebe ev xera bûye careke dî avêtiye min car dî şîrove kiriye. Ez nizanim çima wisa bûbû. Yanî min lê jî nêrî heyî ya got xelas bû min şîrova xwe kir û min eciband û nizanim çima wisa bû. Xwezo bi hemû Xwedê delal min temaşe kir tu Pirsyar bike ji min. Qenala te tu bi xêr hatî. Dengê êvar baş Qelender xêr hatî. Yûsif êvar baş Qelender xwîşka min. Qelender Mutfeq nav xêrê de bin hevalno îşallah tu sax bî. Gelekî spas Madî Ava. Ha çima te muzîk te muzîk danîbû ser muzîka wê nayê bîra min çê dibê hum. Yanî te tune kir te bir û te car dî danî. Ez jî dibêm ya Rabbî dîsa ji min re hat agahî. Ê min got wela min li vê meyzandibû ev çima wisa bû? Min lê nêrî min got ka ez binêrim. Min lê nêrî şîrova min tê de tune ye. Halla halla. Ê wela min dîsa car dî kir û min şîrove kir min got wela nizanim pirsgirêka wê heye ka bê çi ye. Ê wela gelekî spas. He strana te teklîf bû. Ê rast a. Min jî li qenalê Mezopotamya nenêriye. Min jî lê nenêriye hîn min nedîtiye ez yanî ê biro min li hemiya nêrî. Ema evê ku êvarî hatine min qet li wan nemêriye. Biroşê kîzanê bê feqîrem ya jî gun kiribê. Muzîk ku deynin ser telefî heqî çêdibê. Belê dengê kurdî bi. Wela muzîka me re hîç nedeyne qet nedeyne muzîka. Muzîk Çend qenalêm ê ku wisa muzîk tê de bûn hemû telefî bûn û min e min tune nekirin wela eynî Mûsa hiştine nizanim tiştek tu ji wan nekir. Ego vîdeo ne nêrî yorum danî ew mi ew jî qenala 40 deqîqe mi lê deriya ne lazim bû. Min nedîtiye, min bi xwe nedîtiye. Keçikê ji min re got ku xeltîka min ku Mezopotamya car dî vîdeoya berfê daniye ser. Min şîv çêdikir min ez negiham zemanê min tune bû yanî dereng ez binêrim. Heya piştî esrê jî min li vîdeoya dinêrî. Wele ana min yek bi muzîk avêt bîr deqîqe. Ewa deqîqeke tenê ez dibêjim ew tiştek tu nabê xem nake ema ê xwarinê bê ez dibêjim ew çênabin. Erê. Xwedê nizanim heval Yûsif. Xwedê zehmet in, pir zehmet in. Yanî ez dibêjim em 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 wa bigirin bi ez dibêjim ji hemû tiştî çêtir. Em ê serê xwe jî têxin belana ne baş de bi Xwedê. Yanî wisa berdewam bikê. Nizanim ez ez difikirim ez dibêm ez ê girim car dî ez bim ji xwe re di halê xwe de ez hê gozhîn bûbana ez ê ji xwe re her ro vîdyokî avêjimê de wisa dewam kiribana heya min karîbana. Ama pir zehmet e jî bi xwedê zehmet e mere zehmetiyê pir dikişêne. Pir zehmet e. Niha hevalê me nêvî ji we ji xwe bi kurdî bi bi kurdî û tirkî çêdikin. Ez nexwazim ez bi wî rengî jî bikim. Yanî ku min jî wisa kiribane belkî Bêhtir serkeftî bene. Min tirkî jî hinkî gotibene, min tiştê wê yanî tiştê ku ez têxime nav de ez nexwazim ez wisa bikim. Ka em binêr heya me karîbû em ê dewam bikin jî û pê de em ê dev jê berdin. Başqa çare nîne. Heval no bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Erê rast e nizanim ez êm ez wisa dibêjim nizanim. Nîsk jî bihane. Heway dengê kurdî nexwaze nîskê jî bixwe mitom. Kes nikare şorbê jî çêkê. Ew jî xebera wî ya. Xebera dengê kurdî ye. Nîsk jî pir biha bûna. Nema kes nema kesek kare çêbike. Xebera wî ya. Wê xwe hêlê birçî. Dengê kurdî wê xwe hêlê birçî. Xwedê hemû tişt biha bûye me ka em çi bikin em ê bê çi em nabê çi. Walla nîsk biha ne kîloa wa bîsta 25 heya bi sihî ye. Quran ji bîsta dest pê dike heya bi sihî. Bêrî dîse tu bi xêr hatî. Sax bê. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Valla erê. Hı hı. Erê erê got te çêkir wê bê ay. Got te çêkir wê bê. Çawa nayê Yusuf? Yusuf ev du salê ev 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 sal û nîve Yusuf e qenala wî qet çênabê nizanim çima ya. Çima Yusuf hevalê te çênabin yan tu betal dikê tu car dî divekê nizam tu çi dikê. Wa dengê kurdî wilqasî guhê xwe nadiyê de jî hezarê wî temam bûye yanî. Ama ya te qet naçê nizanim çima. Ez ê herim xwarin. Erê erê. Eynî wisa. wisa bike, eynî wisa bike. Belê rast e. Ew jî rast e. Ew jî rast e. Îşte min jî di serî de wisa kir. Min di serî de qet ne digote kesekî werine qenala min ne ez diçûme a kesekî. Ama ji min re wisa çêtir bû yanî abonê min hemî Abonê min hemî ê ku wisa ji ber xwe dihatinê de yanî hevaltî falan tune bû. Ev vê taliyê min nêrî wisa me dest pê kir. Yanî berê berê wa jî pir zehmet e. Te herêya wa ew were divê tu li qenalê wa hemîka binêrê. Ê berê êm tiştkî wilo tune bû. Ê Ê ku dihat qenala me hemî ê bêeleqe bûn yanî. Belê tu wisa dikî, eynî tu wisa dikî rast e. Hûran bi me hesiyan kevçiyê te bela tîş rêkete dewam bî. Walla tu çi şîreta li wa dikê. Xwedê nizanim hinek li min digerihin ez niza ev kî ne ya. Kî ne ecêba? Ê wallah ez ev saeteke lê dixim nizanim kî ne. Tê dayikê bawer Ya te ji Xwedê hebe ez jî kesîr nabêm wir rûpela min Xwedê jî wan razî bê hinekê ez jî ew Walla wilo xuya dikê wilo xuya dikê ben abone link peşinde dêlim. Böyle arada paylaşım yapıyorum, zaten zamanım da yoq day. Erê ez zanim zamanê te tune ya. Erê. Walla nizanim dibê xebere xwîna min şêrîn e ji bo navê yekê têm. Walla te hezarê xwe temam kir. Tu ji hezarî derbas bûyî yanî bû şiklî nizanim. Ê walla her bijî ji te re. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Ma Şêrîn bira derkê. Ma em ne ma Yusuf jî ne şêrîn e tu dibê. Ê walla demek te te şêrîntir e Yusuf qey. Xwîna wê gelkî şêrîn e. Ji bo navê yekê diçin qenala wê. Ê ne kesek te nabînê jî. Çilo têne qenala te? Xwîna te çilo dibînin? Him. Ya Rabbi ya İlahi. Raqma hem şîrîn maşallah. Erê. Wallah xwîna Kurda hemiya şîrîn e. Qelender dengê kurdî tune ma tê qenala qe na la Wa nema tê erê ne nema ti pir tê karekî dikê yanî Welleh dayikê nizam ev sê mih in ez bi yanlişî ketim îşekê. Ey erê erê vektê wextê te nîne rast e. Dibê ez bi xeletî ketime îşekî de dibê ez îşê yanî zemanê min nîne ku ez werim qenala. Erê. Ne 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 me tê. Namênê betal. Sibeha diçê êvara tê, êvara jî ji hel dikevê weke ku ew dibêjê yanî tiştê ku ew dibêjê. Erê min jî çend cara bela xwe lê da. Min got tu xuya nake got wela dayikê min pirsa hinka jê kir min got ma tu xebera te ji wa heye got wela dayikê no. Min got me tu çima xuya nake got wela ez bêhemd ketime îşekî de. Dibê ez bêhemd ketime yanî demek me zêne heye heya vê emrî hîn bêîş e ha neşixuliye kar nekiriye vî qasî betal a vê cid nizanim dibê ez bêhemd ketime de. Walla me gotê de me got ku daweta te bi xêr çêbû ji me re bêje em ê bêne daweta te. Baş. Belê hevalno bi xêra xwe ecibandinê hûn ji bîr nekin û Dengê we nayê. Ka ez derdê bêjim lê şe tişt anî. Serê min tê bigirî wa çima? Hema hema maye ez hişk hişê xwe berdim. Wa çawa çêbû? Çima dengê Kurdê? Wa ez derdê. Tu wî dibînî Yusuf. Tu masiya jî îsal nagirê masî tune ne eceba. Xwedê ev yeke biyanî ya nizanim ev kî ya ev telefon telefon û wir divekê lê dixê nizanim kî ya. Welleh derdê wan nayê kişandin ha. Ê wilo ye heyra wisa ye wisa ye bi Xwedê derdê tu kesî nayê kişandin. Ê ma merek ha ji ku bê bi tenê em ê di dinyayê de jîn û bere kesek nêzî me nebe. Tu guhê xwe didî de ji xwe dayikê masî zehf in. Ez Dibetilim he. Erê yanî niha wextê masiya ye ji xwe niha wextê wa ye. Betilê tu nikarî masiya. Hevalê te got digirin nadine te dengê kurdî. Rast e niha wextê masiya ye. Belê. Wallah masî xweş in ema nizanim em ê bi dilê xwe nabînin û ê ku em bi piçekî xweş in jî pir. bihane, zêde zêde bihana. Êdî jî em naxwin û wisa nizanim keyfa me zêde yanî ti masiyê xweş bi rastî li cem me tune ne, zêde tune ne. Belê rast e. Di şixulê zemanê de tune ye. Rast e. Hevalno dengê we nayê hûn di ku derê de ne? Em her dîsek tenê diştexilin diaxivin. Min îro çû pira masî çêkir di qenalê ha te masî çê te avêtine temaşe bikin ha te çû pira çêkirin ê wela got em jî dikirin em wê wa dikirin pir biha ne wela pir biha bûne. Wela dayikê narin bo ekîba masiya tev em Ketina îşê me tamam îhala he. Me dike ê rast e wextê ku hûn hemî bin ya star. Me tamame îhale girtî heta me da ya ok çawa çêbû. Tilkût jî dengê kurdî. Çûk birayê feqîr û belengaz ma çi gune kiribû? Mezopotamya ji te dipirsê dibê tu li kî derê dijî? Erê erê. Pir bihar e. Ama li cem we ku cih hebe ne mere çê alabaliq jî baş in ne xirab in ya ew carê pir xweş bûn ema niha ew jî xera kirine bi rastî. E walla spas ji bona çayê te gelekî spas malî ava. Ez li Amedê Bismilê. Li Bismilê dijî dengê Kurdî. Hester. Xwedê ê xweş li herêma me tune ne ez dibêjim. Li Stenbolê we ê xweş pir in. Stenbolê hem ê nû pir in û ê xweş pir in. Ama li ve dire nizanim masî xweş pir nînin yanî. Ew dîl balayî dibêjinê de ew baş bûn, ew xweş in. Ew jî car carkî dûa me ew kirîn, ew jî pir biha na. Belê. Min em di nava wê re ez bêjim çûne wextê ku em diçin Amedê em di nava wê re tên ne wilo ne wisa. Ez bi muxtê me re diçê Amedê, me re dû re diçê. Belê erê ji xwe di ve her du meha de ye rast e. Em jî ve her du meha em wa dixwin. Rast e. Erê, belê. Bismil di ara Batman û Amed û Mêrdînê de. Erê yanî wextê mere tê mere di nava wê re diçê Amedê ne wilo ne wisa ye. He tu werê Batmanê tê Bismilê derê. Wa Batmanê him. Min jî min digot belkî wextê ku mere tê de tê wî çaxê hê de ew gund ew gund kî diyê na xwe ew gundê ku ce ew pin çi pin pinare ku de re he tiştkî wisa ye na xwe ew him. Belê belê min fehm kir. Way dibê wextê mere ji Batmanê werê. Hmm. Ha. Çi Amedê du dort yol heye. Belê belê. Min fehm kir. Batmanê herê Amedê belê til Bismilê re derê. Derê tê Mêrdînê he Amedê nava Çinarê dê erê ew Çinar e rast e. Rast e ew Çinar e xebera tê min jî min digot qey Bismil e erê. Rast e. Dengê Kurdî min digot qey min digot qey hingî hevalê me ê Doğunun Sesî min digot qey ew jî ji Bismilê ye yan ew ji cîkî dî bû ew. Sîlvanê bû ew. Ji Sîlvanê bû eceba. Sîlvan bû ez ê rast e. Ne Bismil bû Sîlvan bû. Belê belê. Belê salekî ji va zû de ye. Yekî mêr û xanima xwe ji Bismilê hatine cem me, nizanim ji bo çi bû hatibûn. Rast e. Çinar derbas dike. Na heşê min ema li Amedê jiyan dikir Doğunun Sesi. Hinde bû. Belkî. Min do qey ji Sîlve behsa Sîlvanê dikir. Çimkî li gund bû ez dibêjim. Heval û ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Û dengê kesekê ji we nayê, hûn çûne ku, hûn razihane, hûn xeyre nakin, hûn westiyane, hûn bêdeng in, hûn bêhis in. Weke ku Em dibêjin em ê hinekî wek ku em betilîne hinkî em ê navberê dinê de yanî sibe em çênakin hevalno. Walla belkî Mamos Şeyh Yusuf me ne dixwînin û çayê divixwin. Ha tu divixwî tu me guhdar dikî mamoste. Wala îşev te gelek tişt nivîsîn em min qet tiştek ji wan nedît. Em pir qerebalix bûn wisa herêkî ji xwe re nivîsîn bawer bikin min nivîsa kesekî nedît. Dibixwim. He. Ez hinera dixwim û li guhdar dikim hinera dixwim û qey dibê ez dibixwim. Afiyet be ji te re. Afiyet be mamosta. Walla nizanim kesek deynakê. Dengê hevalê me nayê îro. Bi xêra xwe ecibandinê hûn ji bîr nekin. Îro çend cihek di dû dî jî malbat tevlî me bûbûn ku em ji Nisêbînê ne ama ji ber ku qerebalix piçikî çêbû di wê kêlîkê de min jî Me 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 qet nivîs nexwend. Ez pir nexurtim ji nivîsê re. Heya ku ez dixwînim diçê. Derbas dibe yanî ez ne wisa profesyonel im bi rastî. Erê ez zanim tu ji temeşxwe tu yî û dengê kurdî û Mezopotamya û Qelender hûn her çar tenê diaxivin. Ew jî me guhdar dikin na wilo wisa xuya dike. Erê. Ew jî betilîne. Îro çend roje bi me ve ne bi rastî. Ez dibêjim ez dibêm em sibe çênekin em hinkî xwe rehet bikin bi rastî. Em sibe kuruk goşkar hat bere vîdeokî ji min re bavêjiyê de em ê sibe xwe rehet bikin. Em ê di siba min min jî bû dudu çarpê du yekîtî nivîsand cihand hep Raca te Yusuf Gülşen abla Çatîdeysen în aşağı Yoxu Gulşîn Gulşîn tevlî me nebûye îşev. Ha, te ji ku ew dît? Yusuf te ji ku dît? Eyvallah, iyi akşamlar, hoş geldin. Yusuf nasıl bildin sen çatıdasın? Yusuf nasıl bildin? Valla ben bir şey görmedim. Ha? Bilgisayardan izliyorsun yoksa? Hmm. Valla bilmiyorum. Oo. Rezzaq Süleyman silav û rêz ji bona te. Gelekî tu bi xêr hatî. Gelekî gelekî spas. Bi Xwedê Rezzaq nimra te telefona min ya dî de ye. Telefonê xwe min guhertine. Di wê telefonê de ez wisa em ser hevdu ve winda bûne. Hîn ez negihame telefonê xwe hemî ke ez biximê de, bixime ya nû de. Û em wisa ser hevdu qut bûn. Û di Instagramê de jî Rezaq nizanim em bi hevdûr heval bûn. Dikare were Instagrama me. Gulhat Demir ji xwe belkî tu zanê. Were ez jî ez werime ya te. Eyvallah böyle bir tesadüf olmaz. Nasıl yani? Ha? Sırım mutfak hoş geldin Gülşin Hanım Muhammed Gültekin Yusuf ab Yusuf ablam benim kalbim temiz ha hakikaten ya Rezzaq tu çawa yî berxêm tu rehetî îşallah navê xêrê de bê yadê gelekî spas malî ava karê te çi ye tu çawa yî Halê te, îşê te, wala tu li bîra min bûyî yanî min tu ji bîr nekiriye vê zanibe ku min tu ji bîr nekiriye ama ez her ro min digot ez ê bê ka qîza min ji min re têxine ez nizanim binivîsim jî bi rastî ez qeydî telefona qeydî telefonê bikim yanî numara ez nizanim ez baş hinkî ew ji min re zehmet tên ez çê dikim hineka ez dîsa ji bîr dikim ez çê dikim ez dîsa ji bîr dikim. Û wisa ma û nexwe hişê min ser te bû bi rastî. Gelekî spas ji bona tevlî bûna te, baş bû te nivîsî. Yanî baş bû tu tevlî me bûyî. Yusuf hoş buldu. Valla Yusuf akşam ne diyor? Diyor valla Gülşin hanımın paklavası hala aklımda. Yani muhakkak görüntüsü onun şeyine kaldı. İçinde kaldı. Rezeq çawa yî law tu tê tu nayê welat hên jî. Tu nikarî werî tu kar dikî tu çi dikî halê te îşê te hîn tu nezewiciya. Wallah gönderirim kargoya Hiç problem değil aw. Rezaq Sileyman di Instagramê de hesabê te aynî ye an an ana ya berê. Bi xwedê Rezaq hesabê min ê berê hate dizîn berxê min. Ew hate dizîn yeke dî minûka zaroka ji min re vekirî ew jî Gulhat Demir e. Şîfra wê me dîsa rakiriye. Aynî Gulhat Demir e ama ne ew a berê. A berê dizîn ew çû. Instagrama min dizîn walla. Romê Fransiye Bonsoir Hello My friend How are you? Ben Kurdish Hevalno nizanim ev ji ku derê hûn jê fêhm dikin walla zor e na walla nikarim him he tu nikarî hîn ne wilo belê Gulçîn xanim onun dilini bilirse bir şey yaz Bugün ilk özlerim vardı hepsi yemin ettim herkes video vardı bir saattir yayın Ler deyim. Rezaq Silêman spas yadê ez baş im na walla ez eynî me welad. Hêdayet serkeftin ji bo te îşallah. Xwedê Teala îşê te jî çê bike berxê me. Francesiye Fransizce yazıyor. Fransızca yazıyor. He Francese. E baş e, Fransızca zaten yazdı herhalde çıktı. Rezaq Silêman hûn hemî bi xêr hatin. Rezaq Silêman dibêje we hemûka dibêje hûn bi xêr hatin. Ew dibê kur xalê me ew jî li Almanya dijî em zû de bi hevdû re neaxiftibûn. Dibêje we hemûka dibê he nane va dîse tevlî me bû. Lastra uç Dortmund Amîda Kurdê Îs Sont Tropya Ne diyor şey Gülşin Hanım anlatabilir misiniz bize? Gülşin Ramo Francisez Nosir yani iyi akşamlar ha diyor. He. Ferensî yanî ji xwe ve me tişt nezanîbû ama ez nizanim bêjim tu jî sen de söyle. Hello my friend. Thank you. Feqîro belkî vê wek belkî nizanê îngilîzî jî. Walla filîmê me pir xweş e. Reza. Ev hevalê me ê şey ê YouTubeê ne qeydinivîsin ya dê bi Frensî dibêje jî got fehm dikin. Ew ji ku fehm dikin. Îngilîzî jî fehm dikin gelek ji wa Rezaq. Ferensî em tiştik nezanin ema tu çawa yî û tu bi xêr hatî ez nizanim wella. Ha. Ez ku zanibim tê de ez ê hê tişt nedî ez ê jê re tiştik nabêjim. Frensî dibêjî em ji ku fêm dikin he. Rezaq tu bi Almanî elimiye ne wilo? Bi Almanî elimiye. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Reza Silêman Yadê bi Frensî dibêjê em ji ku fêm dikin. Reza Silêman baş e îdare ye. Ê gerek tu çi ya ziman nexwe ji wextê tu çûyî ve ku tu çûbane gerek tu tam baş fêr bûbane yanî tu baş elmî bana. Franciye no Turkish no Fransiz English. Ha na na ne Frensî ye demek English e. Roman Firoz ji swî ji swî he ji swî la juita he ji swî Gulhet. Je suis yani ne ez je suis je m'appelle yok je m'appelle je m'appelle Gulhat wa wî yas kiriye je suis je suis la Jukato Vos Ji Kurdish Kurd Ben bilmiyorum Almanca sadece biliyorum ha. Sadece İngilizce biliyor. Yoksa bilmiyorum Almanca. Sadece Ne ji bîr ka got çayê germ bê çekim. Ji binê çima? Piçik dem ber tê de hinek çay. Nizanim min te qedeh bixwarin ji min Hinek li min digerihin ez nizanim kî ne. Jêvarî ve li min digerihin. Roman Fransî English Ancientage Mapel ha Romo Romo Je m'appelle Romo hmm. Wî navê merheba çi ye? Bi na Frensî te nizanê. Frensîya min zanîbû çima em ew ji bîr kirina ew jî. Tu wir de heye ya kilandî? Belê. Roman. Tamam ber bimêne kêlîkê dî xem nake. Je m'appelle Yadê Me got belkî min xwe bware bielmênin Rezaq. Ez çend gotina Frensî zanîbûm vê kelîkê ew jî nema têne bîra min. Navê merheba, Mêrsîn, Mersîn. Mersîn ez bi qey. Tiştê wilo me zanîbû Ojîşîpas Kurde Mays Kurde. Mêrsîn navê mielima jî çi Misyo. Mêrsîn Misyo. Mersîn Misyo. Belkî niha Salî bû ew hin jî ji qism Frensî diştexilî. Xem nake ez ê bi we re elime Frensî. Salih ne tu yî tu bi min re Frensî diştexilî. Kawa ben Kürt değilim ama Kürtleri çok seviyorum. Öyle diyor. He. Bi rastî? He. Mersîn, Misyo. Hevaleke me dike walla. Erê ez ez jî dibêjim ez bêm belkî Salih bê. Na na fehm dike. Li ew kê dimeyzênê li Çewrî jî heye ya belkî li wê dimeyzênê erê. Erê. Xwedê rezaq me got belkî em xwe wisa bielmênin hema hemî zimana. Di deqîqa de destê xwe dişom û têm. He kerem ke te hinar xwariye walla. Afiyet be ji te re Nosîcan bê îşallah. Gelekî spas Qelender Mutfaq. Hevalino bi xêrê xwe û ecibandinê hûn ji bîr nekin. Yadê min hesabê te ê Instagramê nedît. Ev hesabê min ê Instagramê ye ha. Re zaq. Rezaq 07 04 7. Me hesabê min ê Instagramê nedîse eynî wek ê berê Gulhat Demir. Na. Gulhat Demir e ama Demir dirana. Ecebe çima dernakeve? Gelek dibêjin dibê em em dinivîsin û ez nabînim. Ê ka ku min vîsî ba ne baş bû. Rezaq ez bêjim gerek ez ji bîr nekim. 0 4 4 şey 4 û 7. Ew telefona min li cem te hebû ez dibêjim. Ê wela gelekî spas malî ava. Baş. Telefonê jî ez ê derxim ku ez xwe ji bîr nekim. Û ku li cem te hebe dikarê ji min re mesajê WhatsAppê dikarê ji min re bavêjî. Ti îşev li min negerihayî Rezaq. Nizanim numarek li min digeriha ez nizanim kî gelekî jî geriha. Ji binxetê jî li min geriha. Kurdê li min geriha digeriha hevalê wî. Ê wela teşekkürle şey gelkî spas Qelender Mutfaq ji bona çaya te. Spas. Telefon nîne? Allah Allah. Nexwe em em bi Instagramê bi hevdû re bûn. Min digot qey telefonê me jî bi hevdû re hebûn. Bi min re. He nîne bi min re. Walla belkî jî. Ê nexwe xwedê got bi te re tune bê bi min re jî wî çaxê tune ye. Min jî min digot qey telefona min ya dî de heye. Ê de baş e ez ê ez xwe ji bîr nekim îşallah nizanim vê ce ka ez binêrim got ez hinkî bêhiş im walla. Instagram ê çê dibê. Ê wela weşan baş sax bê spas welat weşan baş ez jî dibê weşan baş. Gelekî spas ji bo ne te tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne hûn rehet in. Ez bi qey te ez dixistime mitfeqê de. Şey te ez dixistime xefkê de. Gelekî spas. Şimdi geliyorum. Tamam canım benim. Mutfak merhaba arkadaşım. Ben de selam verdim. Görmediniz. Gülşin. Gulşîn çû, çû wê ê. Rezaq Sileyman xêr hatî. Rezaq jî silav da we hemîka min ji we re got min go kurxalê min e ew ew jî li Almanya dijî. Zû dem hevdû re neaxivîbûn we niha kete qenala min de. Hema Zobotamya Heval Rezaq qenala te jî na qenala wî tune ye ew lawê lawkê xalê min e. Na na tune ye qenala wî tune ye. Sev Rezaq bira xêr hatî. Ez ne te gihiştim te jî pirs kir. Te ne gihiştî me min got ecebe ew ê ku ferensî diaxivî. Got belkî bêwar bê. Bêwar bê ji xwe ji qest bi min re bi ferensî diaxivê. Hûn bi hev re diaxivin ji bona wê yekê ez naxwênim ez bêm wa hûn hev dû dibînin. Te neşînin bere. Çavên te neyşên. Erê ha çavê te neyşênin bira. Bira. Silêman mala we teva ava bê. Eyvallah spas Rezaq. Heval no ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Û hevalê gonûka tevlî me bûna ez dîsa bi xêr hatina we dikim û ez dibêjim ser sera ser çava hûn hatin hûn bi malbatê xwe teva re hûn çawa ne hûn rehet in. Sporê jî te re dinivîsê gelo? Dinivîsê belkî nizane ez dibêjim ez dibêm min digot belkî ew e dinivîsê ji min re. Dayê telefon min re hat heya hatim Gulşîn abla çû. Walla Gulşîn Gulşîn jî got ez ê herim got ez ê bêm. Erê tu ji peqlawê mayî walla. Wê jî got ez ê herim ez ê bêm. Got ez ê niha bêm. Ez ji bîr nakim yadê. Belê. Ez ji bîr nakim yadê. Ê baş e. Ya ku me hevdu ji bîr kir jî carekî tê dîsa şîrovekekî di qenala min ya xwarinê de kî. Hek tu dîsa tevlî me nebê. Ji ber ku qelem û ew li cem min tune bû ez binivîsim, ji bo wê yekê ez bê belkî ez xwe ji bîr bikim di mîjî xwe de ez nema wilo wisa pir tişta jî ez digirim di serê xwe de. Bi nav sala de çûna, emr derbas bûye. Bi rastî mîjiyê me ne wek ê berê taze ye ku em bê em ê hemî tiştî di mîjiyê xwe de girin. Ser û çavê te neyşin. Ez hevînî çûm ez hevînî çûm Kerboran. Berî ku Lawkê xalê lawkê me dikate wefat bike. Beriya beriya xalê min Sadiq. Beriya hingî ez çûbûm min û diya te me hevdû dît. Wala nizanim tu dibê çû peqlawê bênê ew jî çê dibê. Belkî jî. Walla hat kêlîkekî me û çû feqîrê wê jî got ez ji hingî ve li qenala digerihim ez çûm çend qela qenala Mêvan Dildar gelekî spas te mêvan razand Şîlan gelekî spas sax bê bila çend canê te sax bê. Sax be Xwedê emrê te dirêj kê Rezaq. Siv mêvan abla xêr hatî. Te mêvan razand? Şîlan. Çikdar çawa ye? Çikdar dengî wî nayê va roja. Ê baş e. Xwedê silametiya xêrê bidî înşela û xewnê xweş bibînê. Zarok in, tiştê xweş dibînin muheqeq. Kawa bin ji Swîle Swîs ji Teyno ez li vir im li we guhdar dikim. Ê baş e mala te ava heval Kamîle gelekî spas. Çend zarokê te bûn heval Kamîle? Çend zarokê te hebûn? Tu tê vê derê yan na? Yanî tu tê aliyê Tirkî carna yan na? Qonswîr êvara we baş bê. Ewalla gelekî spas Gulşîn. Hele bin sonra ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kız? Kawa benna Yusuf Gulşîn abla ka ka peqlawa. Kawa ben merhaba. Ay. Te îro hiştiye ku Gulşîn xanim dilê we herê peqlawa te ha Yusuf heval. Tu bûye me ke qenala dayikê Mezopotamya Yusuf heval. Tu bûye me ke qenala dayikê me ke Erê erê Nesrîn Beyrem çatîdeyim. Yenî geldin diyorsun çatîdeyim heval heval Nesrîn. Walla Şîlan cezayê te te xistiye lîstê de wê te ceza bike. Terefîq weke terefîqî. Hew te dît kaxit ji te re hat cezayê te. Ê walla tu bi xêr hatî heval Nesrîn. Îro du roj e bi rastî dengê te nayê duh jî tu nehatî, pê roja dinê jî tu nehatî. Me hinkî aslında roja pêşî me me hinkî meraqa te kir me got ecebe çima hesteyên bîras ha derbasbûyî be înşellah. Me got wela pirsgirêkeke wê heye ka bê ji bo na çi nehatiya sê çar mon amîde kurda li ser salan ya. Ku ez kurdan nas dikim û pir baş in. Nesrîn ancak gun geldim îşala tiştek tune bû yanî ti piskirêk dun gelmedin. Öteki günde de gelmedin. Walla erq hastayim ha Xwedê Teala şefa xêrê îşallah ji te re bişênê. Kawa bin hevalên min kurd pir baş in. Tu ku derê dixwînî tu bi tu bûy hevalê me re diaxivê tu çi dikê? Bi hevalê me yê ferensî re tu diaxivê? Hevalên me yê kurd pir baş in. Tamam hemin. Walla nizanim me pir meraqa te kir heval Nesrîn. Geldim öteki gün misafir vardır kanal açıktı. Û geçmiş olsun Nesrin Beyram, Yusuf ve Gulşîn abla. Geçmiş olsun Nesrin. Qena Qelender Mutfak geçmiş olsun diyor. Ew jî dibêjê te. Min gelekî spas ji bo ne. Walla hevalê me hemîka gotin roja pêşî go go dayê go çi bela wê xuya nake min go walla ez nizanim yanî muheqeq tiştin hene ka belkî ne ne baş e ne rehet e tiştine wê hene. Kawa bin ez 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 jî te re diqili bînim dayê. He. Nesrin Gulşîn hastayım. Walla derbasî bê Nesrîn xanim. Test oldum. Ê îşallah tiştek tune bê. Yarın sonuç sonuç îşallah tiştkî te tune bê Reza Silêman yadê min de xwaz şiyand ser Instagramê. Ê baş e. Ê wextê te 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 vekir be ji xwe tu tu rast tu dikeviyê de. Îdî ez ez jê zê te şopênim û hew. Ê baş e malî eva Reza gelekî spas. Ben an cihan tişmez Romo ez memnûn im bi yaskirina we navê min Romo ya. Yanî ecebe nizanim hatiye qenala min nehatiye ez bêjim belkî em bi hevdû re heval in jî rast belkî em bi hevdû re heval in gelekî spas. Ti jêr dinivîsê ne wilo? Na Beyrem sax bê. Kawa Gulşîn Fotplas ok Nesrîn Beyrem erê Nesrîn Beyrem Qorona wala bilir Gulşîn wa Xwedê bike îşallah ne ew bê ya nexweş derbas der Erê wala erê wala amîn derbasî bê jê re îşallah Kawa bin Tehan Q. Kawa ben Tahan Q Gülşin Fas ben geçirdim Nesrin Bayram çok geçmiş olsun Rezaq sana derbasî bê Rezaq dibêje te derbasî bê walla çê dibê tu digerihê jî min du car korona derbas kir lê nizanim Bi Xwedê gowerê wê bê yanî du cara sê cara me jî me carekî bi rastî me derbas kir. Ama me re nizanê yanî gelek cara me re nexweş dikeve me re nizanê ew e ne ew e tu ne wextê got tu ne çê testa xwe çênekê. Xwedê şefa xêrê îşallah ji te re bişînê derbasî bê îşallah. Walla min zanîbû min got ama roja got tu nehatî qenalê roja dinê te vîdyok avêtibûyê da. Ha wextê got min vîdyo dît min got walla ev. Min got înşallah tiştekî wê tune ye demek. Plaj dîsa dışarıya gittim, video çektim, polis ters ters baktı. E, akşam dışarıya ne? Senin kapı yanında mı polis var? Nesrin Beyram ew çi belaya ya? Nesrin Beyram sax be. Ma walla zor ya qolona hvar dîsa. Pir pir zêde bûye pir. Çok geçmiş olsun inşallah ne ew bê Gulşîn şey Nesrîn xanim. İnşallah ne ew bê. Gulşîn Food Plus merhaba dîl Miqabilê em tev ji hevdû re mîna eynê ne. Eynen eynen îşallah. Îşallah Xwedê şefa xêrê ji te re bişênê ne ew derkevin. Wele gelek pê dikevin îşallah baş derbas dikin yanî ne wek a pêşiye ne wek nexweşiya korona pêşiye bi rastî baş derbas dibe. Ê hûn jî elhemdulillah gênc in hûn ciwan in hûn li ser xwe ne îşallah hûn zehmetiyê nebînin. Yürüyüş yapıyor çektim he. Valla protesto yapıyor koronaya he. Ez texmîn dikim Romo jêhiya newsa û wisa xuya dike. Cihûye te dibê. Ê çê dibê çê dibê. Ê ji xwe ehlê wa direhemî yanî wisa ne yan cihû ne yan yanî rast a. Sirîn Beyrem du car pêş ez pir nexweş ketim. Him. Em giş wisa bûn. Cara pêşî ku em nexweş ketin em giş wisa bûn. Yayın var. Nereye gideyim? Yayın var. Nereye gideyim? Kime söylüyorsun Gülşin Hanım? Kawa ben çıkmış mı gitmiş çıkmış gitmiş. Ha, e gam nake, gam nake mamosta derketiye belki. Hmm. Kawa ben e, Cuhuya gitmiş. Çûya. He. He ti bê çûya. Çûya. Gitmiş. Ê zû de ji cem me çûye navê wî qet nema derdiket li vir. Min jî min got belkî tu bi înternetê hûn bi hevdû re diaxivin. Qocesî Nesrîn Beyrem Gulşîn Qocesî demiş ki yürüyüşe sen de qatil o da demiş hayır. Yayın var. He, ben nereye Ablanın yanınıza izleyeceğim. Hı? Anladım, anladım. Dayê ez ê e, derkevim şeva we bimênê xweş. Gelekî spas Yusuf Malî Ava. Sax bê her bijî ji te re Yusuf. Xwedê emrê te dirêj kî îşallah serkeftin ji bona me teva îşallah Xwedê Teala me hemûka biparêzê ji qeda bela ji neqenca ji derbê zalima ji her kesî me me tev de biparêzê hemî ciwanê me hemû qîz û xortê me. Gulhat. Ay î oqu Gulhat. Nasıl yani? Kürtçe mi yoksa Türkçe mi diyorsun? Kalender mutfak amin inşallah. Ha. Dua dikim walla başka erê erê. Tamam. Yusuf gidiyor. Peqlawe de yemedi. Peqlawe de vermedin. Valla Gülçin Hanım Yusuf akşamdan beri katıldı. İlk açtığımız zaman şimdiye kadar bizimle yani. Tu ji ava spas amîn dayê. Gelekî spas malî ava Yusuf gelekî spas. Bekledî bekledî sen gelmedin dedi valla Gulçîn abla qaçtı. Paklava vermedi kaçtı. E, valla dedim o da dedi hemen geliyorum. E dedi o zaman paklavaya e, almak için gitti. Gelecek paklavayı getirecek. Valla dedim bilmiyorum. E, işte vermedin gidecek adam. Baş e here tu karê xwe dikê bi rastî tu bê xew dimênî. Gelekî spas Yusuf Xwedê emrê we dirêj ke înşallah Xwedê Teala we biparêzê. Emanetê Xwedê bin law. İyi geceler gelekî spas malî ava Yusuf tu sax bê serkeftinê min ji te re dixwazin emanetê Xwedê bin tev dela. Îsal li ba me berf du cara hat. Erd negirt. Halla halla. Aslında Rezaq berf Yani li Almanya pir tê ema hemî dera weke hevdû nagirê. Ev cihê ev hevala min ha ku diştexilê Gulşîn Xanim ew jî li Almanya ya. Ema wê rojê da xuyakirin bexçê wê tije berf bû. Cîna tê cîna nagirê yanî li cîna digirê cîna nagirê. Te berfa ker boran dît maşallah çiqas hatibû. Mehsûm paqij dikir. Gelekî spas. Yusuf Law walla dizanê ez tiştkî bêjme te ha ew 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 berf me ne berf li cem we heye. Wê berfê bixe tasikekî de û hinek Hinek dims lê bike û bixwe ji hemû tiştî xweştir e. Ma weke peqlawe ya. Ê wela tu sax bê Evîn tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Kawa bin çok merak ediyorum. Kürtçe bilmeyen arkadaşlar bu kanal sayesinde birkaç cümle Kürtçe öğrendiler mi acaba? Walla nizanim ez yeqîn nakim. Ez bawer nakim. Spas anê gelekî spas ji bo nawe jî keçem. Sax bê. Gulşîn Fotbla. Min ji Yusuf re Yusufe söyledim Gulçîn xanim dedim peqlawayî bira sen gît o şey o navê navê berfê çi ye ya? O qari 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 çi ya? O qar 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 bir tasa koy, biraz bekmez dök üstüne, yemin ederim o paklavada daha güzel. Ben öyle dedim. Ben Nesrin Beyrem yok bu kanal sayesinde Kürtçe öğrenen yok ama abla bizim sayemizde Türkçe öğren. Valla doğru söylüyorsun. Nesrin Hanım. Nesrîn heval wallah tu rastî dibêjî. Ya Rabbî ya Îlahî. Kawa Gulşîn Kurdîş birkaç kelîme vaya cümle Kürtçe öğrendiniz mi? Bu kanal sayısından. Gülşin Plaş Nesrîn Beyrem aynen. Bak bak. Bak ne diyorlar. He, ica. İca. Kızıltepe gibi konuşacağım iyice. Mutfak az Ay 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 kewab. Menal gelekî spas tu bi xêr hatî qîza. Tu jî dilê min î. Walla Nesrîn heval tu rastî dibêjî. Bêrî tu jî bi xêr hatî keça. Qelender Mutfaq, Heqî Ocax, Gulşîn Fotma Eline sağlık am olsaydı daha güzel olurdu kawa ben yaz Kürtler Türkçe öğreniyorlar şimdi umut ediyoruz Türklerden de en az birkaç bir kişi Kürtçe öğren öğrenirler. Walla no. No. Ferensî gibi no. Menal Demir spas ya de gelekî spas ji bo te jî keça. Bi Xwedê dizanê ez ji te re bêjim bê henek ez tim dibêjim yanî ne ku ez ji bo tiştekî dibêjim. Em Kurd bi rastî jêhatî ne. Em em Kurd hem jêhatî ne û hem kîn, nefret, zikreşî. Ha ez ê bi Kurdî jî bêjim bi Tirkî jî ez bêjim. Zikreşî ew bi me re tune ye. Qet bi me re tune ye. Em pir saf in. Yanî ew jî ya ji bo qinciya me ye ya jî ji nezaniya me ye. Ez wê qet nizanim. Ew ji bo çi ew sax bûna ma. Ema heya jî em xwediyê xwe û vî dilê xwe bin hem baş e ji alîkî ve hem ne baş e ji alîkî ve. Çima hûn dibêjin bina em hemî zimana zanin ema em dinêrin ku kesek xwe fêrî zimanê me nake. Kesek xwe fêrî zimanê me nake çima eceba? Çima yanî ê me em dibên em dixwazin ku em fêrî hemî zimanê xelkê dinyayê em bibin. Em dixwazin vê mielimî bane vê mielimî bane vê mielimî bane vê. Tu dinêrê zarokê me nûka çê dibin bi tirkî bilbilin yanî. Em bar neaxivin jî ha. Em bar neaxivin. Ji ve televîzyona dielimin, fêr dibin. Lê belê ew rojekî wane gotiye em di nav ve qas kurda de ne bine. Yanî bi rastî jî ev heye. Em di nav ve qas kurda de ne. Ne ew ne zarokê we fêrî yek gotinê kurdî nabin. Ev çima eceb e? Bi rastî jî em pir saf in naxwe de. Yanî yan em saf in yan jî meseleke me heye. Em xwe fêrî her zimanî dikin. Ama ew fêrî zimanê me nabin. Deme ku ji me hez kiribene bi rastî wê zarokê xwe jî fêrî ziman kiribene. Di nav zarokê me de dijîn. Lê belê zarokê me jî ê ku derketine ji derve yanî ê ku çûne derketine metropola koçber bûne û ew hemî jî bi rastî bi tirkî diaxivin. Kes bi kurdî neaxivê heta xelk ji me fêrî kurdî bibe ew jî heye. Yanî em nizanin em bê çi. Aynî aynî xwişka Qelender aynî wisa ye. Kawa bin ez temamî civakên dinyayê nas dikim. Kesekî li ser vê dinyayê bi qasî kurdan baş nînin. Aynen. Rast a. Ji dinyayê hemîkî re jî baş in ama ji hevdû re jî ne baş in. Vê jî ev jî heye yanî. Bi kurdî bi zarokên xwe re xeber nadin. Rast a. A zimano nizanim çawa şîrove bikim. Hestên min nayên gotin, nayên nivîsandin lê xwe li cihê xwe Danî bifikira ku dîsa pêvîkirina zima, peyvikirina ziman o. Eynî rast a. Yanî ez Menal Demir hoş geldin. Heqî gul Kurd zeîf dayê. Rast. Zeyîf dayê wela Demir hoş geldin Heqî Gulşîn Fot merhaba dayê. Merhaba dayê mêvan Dildar Kawa bin tu jî kûyî heve Kawa bin. Şerîf Eytan Dogan şev baş ji te re dayika hêja gelekî spas malî ava ez spas dikim ji bo nawe hûn bi xêr hatin. Hûn li ku derê bûn? Hûn di bîra min de bûn wella. Di bîra min de bûn ema min negot min got wê bê dayê bela xwe çima ji me navekî. Min got ecebe çima tevlî me nebûne belkî mêhvan hebin ya da. Cihê we bi me xuya dike bi rastî. Ê got tevlî me nebe cihê wa jî bi me xuya dike. Kewan ji Batmanê ya ew êle. Mêvan Dildar, Ser çava kawa bin, Ji Şerîf Eytan Dogan, Hoş geldiniz. Heval me ecibandinê ji bîr nekin. Zor spas Gulşîn tu her hebê Mezobotamya wîn tev bi xêr hatin. Gelekî spas. Heval me ez vê dibêjim bi rastî em em bê çawa ne li hemberî dinyayê hemîkî her kesî xwezî her kes jî li hemberî me bi wî rengî bena. Em jî heya xwediyê vê nermbûna xwe na, vî dilê xwe yî paqij in, vê rehma xwe na, vê yanî em em wisa nizanim ez bi çend pir dilnazik in. Heya ku em jî bi vî rengî bin ez bawer nakim em jî bi ser tiştekî bikevin ev jî heya. Ez dibêjim bê dinya çawa li hemberî me çawa ye gerek em jî bi wî rengî li hemberî dinyayê bi wî rengî bibin ancak heya ku em karibin em tiştekî çareser bikin. Belê, memleketimiz Mardin Nusaybin Girmeli Koyî ama İsveç'de de yaşıyoruz Serçava. Hûn bi xêr hatin cardî û ez têm çavê zarokê xwe wa gelekî spas ji bo nehatina wa malî ava. Yayın açık kaçtı Nina yoksa çatıya gideceksin. Çok sağ ol teşekkürler. En mükemmel yemekler ez hatim tu gelekî spas tu bi xêr hatî malî ava en mükemmel yemekler tu çawa yî îşallah hûn baş bin. Spas dikim ji bona hatina te. Bi rastî tu zû de xuya nakê, tu bernameyê xwe çênakê çima yanî tu tiştna carna te wekî got tu tavêjî Instagramê nizam tu tavêjî ku ama wekî dî di YouTubeê de ez tiştkî te nabînim. Mezopotamya hûn çûne ez bêjim hûn çûne qenala hevdû ne wilo? Hûn Gulşîn ew ez bêjim erê hûn çûne. Kawa Şerif Eytan çocuklarınız Kürtçe öğretin lütfen. Yemekler erê. En mükemmel yemekler erê. Nesrin Beyram guhdar. Dikim ê baş e. Baş e canê wela te hişt go yanî ew ka me bi hişê me mal ser te jî canê. Xwedê Teala şifa xêrê îşallah ji te re bişiyênê. Îşallah tu baş bibê tiştkî te tune bê. Van roja ez nikarim vîdeoya bikarbînim. Îşallah ne tiştekî giran bê, xem tune ye wextê ku ne ji bo ti pirsgirêkê mezin bê. Xem tune ye ama tu zû de neavêjiyê de min zû de nedîtine yanî wê rojê heya min ji xwe re gotim ku ecebe vê Ez ji qenalê dûr xistime, vê tiştin kirine, wisa min ji xwe re digot. Min got ne vîdeoya te vê jî ne ew tê vîdeoyê min. Wisa min ez ji xwe re difikirîm yanî. Paşî min reklam min ne te dîtin nizanim. Ê wela gelekî spas. Heval Nesrîn tu hîn li Qonyayê yan tu çûyî? Tu çûyî Danîmarka? Mükemmel yemekler erê. Heval no hûn hemû jî gelek silavê me li malbatê xwe bi rastî hemîka jî bikin û û ez têm çavê zarokê we jî bi rastî. Dê Teala emrekî dirêj îşallah. Bide zarokê wan tu êşa nebînin. Çiya ew kevirên asê avên zelal şêrîn bi salan vedibê bey ku biçermisê. Kulîlkên biharê ên welatên min û bayê di meha zemherê de diherikê. Spas mamoste ji bona şehîrê te, ji bona va helbestê te gelekî spas. Metbexa rengîn li ku ya heya te heye jî? Na. Na en mukemmel yemekler tu li welatê wê yî hûn her du gerek heya we we hevdu nas nekiribû. Na welleh xebera min jê tune ye. Gulşîn Fotpla Ê welleh spas Gulşîn xanim. Ne me xwarin çê dikê qenala xwe sekinandiye. Belê qenala wê sekinî xuya dikê. Yanî qenala Metbexa Rengîn sekiniya. Sekinandiye niha ka çi piskirêkê wê hene îşallah tiştekî wê tune bê em serkeftinê ji wê re jî em dixwazin îşallah ti piskirêk tune bin. Çocuklarımız Kürtçe konuşuyorlar, Türkçe biliyorlar çünkü onlar öğret Öğretmedim. Gülşi. Ben de deyin açık bilgin olsun. Tamam Gülşin Hanım. Ew çi tine ew jî tine. Belê tine ye yanî xuya nake nizanim en mukemmel yemekler. İnşallah tiştekî wê tune bê yanî nizanim. Sekinandiye yan ew jî pir aciz bûye bi Xwedê en mukemmel yemekler bi rastî em hemî jî aciz bûne. Bawer bike em hemû aciz bûne. Yanê nizanim ê min ji ber ku sozek daye ji ber wê soza xwe ez jî ez dibêjim min ew soz daye ez soza xwe bibime serî nexwe bi rastî em hemî jî pir aciz bûne. Ez nizanim yanî ka em binêrin ka wê çawa bê. Zor e pir zor e yanî. Hem yanî ez ji te re bêjim hem piskirêk di pêşiya qenalê me de hene. Temam na canê temam nebûne saetê me ta ji bo saeta ez divekim saetê me hîn hevînî 3650 bûn. Û çênebû min jî min digot yanî hindik maye wê xelas bibin yanî min digot ez hîn wextê li Nisêbînê min gelek vîdyo çêkirin min got wê bi wa vîdyoya saetê min temam bin. Ê em dinêrin ku saetê min temam nebûne saet hemî paş ve divegerihin kêm dibin roj bi roj yanî didaketin saet. Ê me meyzan carkî lawik got saetê te hatiye 3200 ê. Walla min ji hevalê Çetîn wa re got û ji hevala Gulşîn heya ew bû min de qeydî. Walla got heval Gul hat rojkî wê vekir bi rastî Xwedê xêrayê mezin kê. Got heval Gul hat got çima tu tu saetê xwe temam nakê tu wisa canliya veke got tu canlî nevekê saet temam nabin. Min got walla saetê min daketina û zêde nabin yanî. Didakevin hêdî hêdî. Got wala wê wisa bin. Got yan divê te herok vîdyoya bavêjiyê de, herok vîdyo bavêjiyê ya de jî wê wisa bin. Û berê jî êm bi xwe ez dibêjim wek ku engel jî di pêşiya qenalê me de hene. Min jî min ji hevalê xwe wa re gotim ku hal û mesele ev e saetê min diçin yanî gava ku ez zindî çênekim wî çaxî hemî wê winda bibin. Bi qenala jî serê dîsê roja ez carkî davêjimê de. Ez nizanim bavêjimê de lawik jî diteebê, dişixulê ancax serê dîsê roja yekî ji min re davêjê. Ku min zanîbane ez ê herro avêjimê de. Yanî. Bi Xwedê nizanim yanî wisa rojna ji du ro sê ro tê ve diçê ne ecibandin heye ne abone hene ne ewk heye yanî ez dibêjim dûr di tiştin hene piskirêkin hene yanî çawa û tênê rê carekî roja sisiya abone çêbûn ecibandin çêdibê ew çêdibê yanî ez wisa difikirim nizanim. Vêcê min rabû min zindî vekir. Ê Xwedê ji wa razî bê, Xwedê xêra wa mezin ke îşa. Hava hevalê me tevlî arîkariya me dikin hemî. Ev çar pênc roja bi min re na. Dilê min jî bi rastî bi qenala min vebû, min nexwest got ji ber ku yanî emekek me daye û ez nemekarim li va evî emekî cardî vegerim ji serî de ez dest pê bikim. Hinkî em jî tenduristiya me jî ne wqasî baş e. Walla mala we ava tev de hevalê me hemî ez gelkî spas dikim ji bona hemûka û ez we himêz dikim mala we ava. Arîkariya me dikin vay ev bû tam heftîkik ez bijim heşt ro nih ro çêbûn walla. Nûka lawik îro lê meyzan diya yanî nêzîka Yek û 700 wa çêbûya, yek û 700, 3700 yanî wek 300 saetî maya. Yanî ev 400 saet heye ku ji wextê em zindî çêdikin ketiyê de. Ê meselen ez ê bêjim îşev jî hîn neketiyê de. Ez bêjim em sê çar rojî dî çê bikin wê tamam bibe yanî. 4000. Welat ji guhdara te xwe nek çawa me sibehî em nikarin herin kar wekî mirîşkê gêj li me hatiye. Navê te xwe nake. Bi çawa em ê sibihî em nikarin herin kar mirîşka gêj li me hatiye. Qenala te ya te jî ava. Gelekî spas malê ava rehmet lê bavê Xwedê ji we razî bê. En mukemel yemekler saleke te ya ew saeta te ya ew ya ew saeta saleke te Ew saetê te. İşte ew meseleyê zaten ê qenala min bi xwe ev du sal û tiştek çêbû ne ya ne salekekî qenala min. Demek her salê dibê wextê ku sal heya bi salê çêdibê 4000 saetê te temam nebin. 4000 dibên dibê ew saet hêdî hêdî divegerihin. YouTube sîl dike yanî wextê ku tu herro qenala neavêjî de û tu bername çênekê. Wisa dibe ez dibêjim. Wisa dibêjin ez nizanim. Sê sal û şey ev du sal û tiştek e. Demek sala min temam bûye. Min qey min temam nekirina. Ez nizanim. Demek piskirêk ew e. Niha 3700 heye. Erê. Bes. Yanî 300 wek sê sê çar roja maye. 4000 temam bibin. Saatlerin dolunca biz ne yapacağız alıştık. Bi Xwedê ez ê ez jî ez jî wisa bûme. Ez jî wisa elmî me walla. Vica ez we nabînim hûn min dibînin ku min jî hûn dîtibe ne baş bû. Xwezê tiştkî wisa çêbûbe ne me hevdû guhdar kir yanî me hevdû dîtibe ne jî baş bû. Îşallah pêşerojê ew hevdîtin jî çêbû bi YouTubeê de. Gava tiştekî wisa bibe em dikarin her ro malbatekî re em zindî wisa biaxivin bi hevdû re, em hevdû bibînin. Çend rojê te maye yanî yemekler çend roj jê te maye. Ê ez wê nizanim. Xwedê ez wê nizanim. Ez qet wê nizanim. Belkî vêga wisa qebûl jî nebe. Ez yanî sala min temam bû bê û 4000 saetê min temam nebû bin. Wî çaxê wextê ku ev bi timametî tune bû bin, wî çaxê divê ez 4000a ji nû ve ez dest pê bikim dîsa. Yanî heya berî salek çêbê divê ez wiha 4000a temam bikim. Ez wê jî nizanim wallah ez qet nizanim. Lawik lê dinêrê. Ez wê nizanim. Yanî got temam bû bê sala min çûbê tu dibê ev nayêne hesêbê ez qet nizanim wallah. An dünya küçüktür. Belki bir gün buluşuruz. Aynen. Aynen wallah. Xwedê Xwedê mezin e me re nizanê. İnşallah wextê ku riya we hûn hevêl evêl ji derve hemî jî riya we bi herêmê me bikevê ji min re di şîrovê de binivîsin bê dayê ve em tên ve em li filan derê ne ve em halo ne. Ez dixwazim ku hûn bibin mêvanê me bi rastî ez we bibînim. Kengî hûn hatin ser çavê me. Emîn bû ez jî bûm divê el emîn bû ez ji te tirgîn bûm divê alîye de. Erê erê aynen wilo ye. Wallah ev heye yanî. Min negotewe bû aqûbet li te bêjî yemekler emîn Bû. Ya te qebûl bû. He. Ji aqo he min fehm nekir. A te qebûl bûye? Ê baş e. En mukemmel yemekler amin. İnşallah inşallah. Yani çawa niha 4000 saetê te temam bûn? Ama min beriya te gelekî jî vekiribû. A te te zû ez bêjim a te zû çêbû. Ev çiqas ya te bû en mukemmel yemekler? 4000 çêbû. Ne ev ev çiqas sê qenala te bû ku te vekiribû. Ben en mükemmel yemekler işte onun için sizde bir birisi destek olun. Bugün Gülhat anaya yarın size. Öyle Allah anneanne ez gelek bêriya te kirme. Qurban birxikê me. Beş Pênc meh heye. Yanî qenala te ev pênc meh e te vekiriye. Qenala tê xwarinê. Pênc mih got te vekiriye nûka. Yan ev pênc mihê te yê temam bûne saetê de. Wa bu Mayıs de açıldı reklama. Mayıs he. En mükemmel yemek. Ji Mayısê ve 4000 te tamam bûne. Ama ez dibêm wextê ku te nûka dest bi qenalê kir yanî te tarîxa ku te dest bi qenala xwe kiriye heya niha ez bêjim me ev çiqasê te çêbû. Beş aydır saatim tamamlandı. Te gerek fehm kiribê yanî hangî tarîhten qenalî başladin, açtin qenalî. Hangi tarihten açtın kanal? Demiyorum ne zaman reklam yani 4000 saatin bir oldu. Çar jî bi bir car jî bipirse. Hani söyledim ya. Dedim ne zaman sayfayı şeyi başladın yani. 19 Mayıs 2020 kimin öyle? En mükemmel yemekler için diyorum ben. Ha. Yok. Bir sene daha fazla herhalde. Kanalda mutfak e, kalender mutfak açmış. O diyor e, şeyde mutfak mükemmel yemekler. E, mükemmel yemekler diyor 5 aydır Mayıs'ta 4000 saatim doldurdu yani. 4000 saatê xwe tamam kirine ji Mayısê ve. Ê Mayıs, Haziran, e, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ev, Eylül, Tişrin, Tişrin, Kem, Eylül, Sani. Ev heşt mehê wê tamam bûne. Sekiz ay oldu tamamlandı. Ha ondan sonra reklam falan giriyor yani. E, onu anladım. Ama ne zaman kanali başladın diyorum ben. 19 Mayıs 2020 açtım kanalım. 19 Mayıs 2001. Ha. Ben senden önce açtım. Ben e, senden önce kaç ay ben açtım. E, o zaman ha, ne kadar oldu? 9 Mayıs. Ha, bir sene açıldı o zaman. Bir sene oldu açıldı. Hmm. Açtım kanalı. Bu tarih. Evet. E, tamam canım. Hayırlı olsun inşallah. Herkesin nasip etsin. Çünkü herkes emek veriyor. Ee, evet. 12 ayda tamamlaman gerekiyor. Evet. işte ben öyle yapmadım. Ben e, hatırlıyorsun ilk e, başladığım zaman teşekkür ederim canım çok sağ ol. Açtığım zaman sen dedin ya dedin e, abla niye sen de benim gibi önce reklam ver bir yemekler bilmem böyle yap şöyle yap daha ileriye gitsin kanalın. Valla dedim o kadar benim için zor çünkü olan yapıyor ben yapmıyorum. Ee, Zaro ez ê Kurdî bêjim mükemmel yemekler zaten Kurdî fehm dike. Min got te min got ji min re pir zor e ji ber ku lawik ji min re çêdikê. Ez nikarim yanî wisa berê reklamê bidim ez wisa bikim. Ema zemanê ku min qenala xwe vekirî û a we ji hevdu ferq dike. Yanî ji bo çi ê me ez min qet min qet ew ku nizanîbû. Min ji telefona jî min fehm nedikir. Min bi dest xwe re stand, telefon min stand. Min nûka xwe fêrî wê kir. Ne min kesek nas dikir, ne çewra me hebû, ne ez tevlî ti qenala bûbûm, ne min nizanîbû ji xwe qenalê xwarina jî wilqasî youtuba de heye. Yanî min qet tiştek nedîtibû û rast min raşt Min raşt di telefonê û min qenal dest pê kir çewra min tune bû, qet tune bû. Yanî min qenalê xwarinê jî nedîtibûn. Ha wisa mesel wextê me re pêşî çewra xwe piçkî çêbike, ê min wisa çêbûn, ji ber xwe çêbûn. Yanî ne ez ji bo wê yekê piçkî zû pêş neketim. Wextê niha mesel wek hevala Mezopotamya wa, ez dibêjim tu bikewinekê tevlî zindiya dibû hevalê me nas dikirin, ew bi xwe hingî bû aboneyê we hemûka. Yanî û nas jî nedikirin bû abone we. Ê wextê niha dest bi qenalê kir, hemen ûn çûne qenala wê, ji ber ku we nas dikir wê jî alîkariya we dikir. Ji bo wê yekê yanî qenala min hinkî ferqlî bû. Ji ê we hemiya jî hinkî ferqlîtir bû. Înterne bilgîseyarim bozuk. Ben şu an hala sesî alamıyorum. Xem nake qîzem. Gelekî spas ji bona tevlîbûna te. Wextê ku tu nikaribê jî xem nake. Wextê ku dikaribê şimdî alıyorum ses. He, ê de baş e. Xwedê bike yanî ji bona tu tevlî civaka me bibê nexwe wekî din xem nake. Hevalno gelekî spas ji bona we hemû ka ecibandinê hûn bi xêra xwe ji bîr nekin. Ji bo wê yekê hinkî min zehmetî bi qenala xwe re dît wisa hevalê min jî hemî ê ku ji ber xwe hatine qenala me bûne abona û ez qet nediçûme ê kesekî wî çaxî ji ber ku ne çewra min û kesekî jî tune bû. Ez ji bo wê yekê hinkî û min nizanîbû şerta. Yanî min nizanîbû şertê wê çi ne, çawa çê dibin, çilo dibin. Wisa me ecele kiribana, a min jî wê vebûbana. Me ew tişt nekirin. Ê way nûka em min neêşand, min xwe netêşand jî, min got xem nake ê me ez belkî we gelek pirsinvîsî bin me Fehm nekiribê min nedîtibê çimkî min nedimeyzand li nivîsê. Min digot ez ê qenala xwe çêkim ê min xaya min ne hatina youtubê û perê wê û saetê wê û ez wisa jî nedifikirîm. Heya hevalê min bi min de xeyidîn got tu çima wisa dikê? Yanî tu vê qetabê dibînê bere hatina te jî ji youtubê hebê çima tu wisa dikê? Ji bona wê yekê min nûka min dest pê kir û min xwe êşand hinkî. Yanî eleqê min bi feyda wê re tune bû. Na perê wê pir tune ne. Perê wê pir tune ne. Pere çawa hene? Ez ji we re bêjim çawa hebê. Ez ê bêjim niha en mukemel yemekler saetê wê temam bûn. Reklama tavêjina qenala wê. Sax be keçika min. Çawa qezenca wê wê hebê? Niha vîdyo me avêtinê de. Gava hûn vîdyo hevalê me hemî ya da gelê me gelê me hemî li wa vîdyoyê me binêrê binêrê niha ez ê av ez ê bijim ser xwe me avêtiyê de hevalê min giş bi dest xwe re hîn çêtir e anî den wextê me avêt zaten agahî ji hevalê min re diçê niha hevalê min hemûka pê li wê zingilî kiribê Li wê derê tiştkî dî heye dibê tim û nizanim dibê çi, tu pê lê dikê ew zingil reş dibê. Wextê ku reş bû min çi çêkir min avêtiyê de wê agahî ji we re bê. Wextê agahî ji we re hat. Û hûn di cih de herne qenala min, ez mîsalen ya xwe dibêjim. Hûn herne qenala min, hûn qenala min guhdar bikin wê xwarina me avêtiyê de ez çi axivî bim, çi qasî min çêkiribê. Hûn wê guhdar bikin, hûn wê biecibênin, hûn şîrovekekî bikin û ji qenalê derkevin. Ê ez jî çiqa ez vîdeoya bavêjimê de wilqasî wê ez ê qezanc bikim. Wilqasî ez ê ji wa vîdeoya qezanc bikim. Reklama wê avêjinê de. Hûn guhdar dikin li qenala me. Hûn gerek li wa reklama jî binêrin. Wextê hûn li wa reklama jî binêrin ew jî dikeve ser saetê min de. Yanî ev ji min re dibine feyde, ji qenala min re. Hûn li wa reklama jî binêrin. A niha bi xwe meselen ez li tiştekî dinêrim ew reklam tên hemen ez pê reklamê dikim ez diçê ez ji reklama aciz im. Ha wisa, eynî wisa, gerek em binêrin. Ama ê gelek hevalê me gelek hevalê min niha wek Çetîn wa, wek hevala Gulşîn, wek va vayê me yî ku ez wa hemîka nas dikim bi rastî. Ez li qenalê hemîka ez heya bi reklam ku bikevnê de ez reklamê wa jî dinêrim. Ji bo na karê wa. Ez li wa jî dinêrim bi rastî. Ji xwe ez divekim gava karê me hebe ez wisa vekirî dihêlim eynî li masê ser masê û ez karê xwe dikim yanî tev li reka derbas dibe. Ê biyaniya jî geleka ez wilo derbas dikim. Ji ber ku ez li ber nasekinim ez divekim reklam jî pê re derbas dibim. Carna ez têm deh deqa 15 deqa ez dinêrim ku wil qasî ser reklamekî ya. Heval no ev e yanî wextê got tu li reklama guhdar bikê, tu vîdyo hemûka guhdar bikê tu saetê te temam dibin. Ama gava ez vîdyoya bavêjim tu bê va dayika min vîdyo avêtine tu herê heme wisa bi serê xwe tu biecibênê û tu yorumekê bikê tu lê nenêrê qet feyda min nakeve wê qenalê de. Ti qezanca min çênabê. Yanî qezanc jî ev e bi rastî vebê jî gava kes guhdar neke dîsa qezanc tune ye. Ê walla gelekî spas Nesrîn Heve. Bi rastî jî ev ji bo me hemîka derbas dibe. Yemek yaparken yine başa sarıyorum, iki üç defa izliyorum. Ê walla gelekî spas malî eva. Wextê ku hûn bê em ê xwarinekî çêdikin li ber hûn tiştna ji bîr bikin hûn lê vegerin ew xem tune ye. Ama vê jî şertê we heye tiştê ku min fehm kiriye yanî tiştê ku ez wisa min di mîjî xwe de girt yanî min fehm kiriye ku tu carekî te li vîdeo nêrî cara di duwa wata wê tune ye. Wisa dibêjin. Meselen her heya bi zarwê me re dibêjin dibê heya bi zarwê me re wextê ku YouTube binêrê ku zarwê te ne û di eynî malê de di înternetê eynî înternetê dişixulênê û dinêrin ku zarwê te ne heya bi wa saetê te jî dibê dîse sîl dikin wê nêrîne ku lê nêrîne hesab nakin. Ew wisa ye. Ê wela tu bi xêr hatî Delîla. Gelekî spas min tu niha dîtî belkî tu zû de jî hatî ez ez diştexilîm ez diaxivîm. Çawa yî Delîla? Silav û rêz ji bona te jî. Gelekî spas qîza. Serçava zarok çawa ne îşallah baş bin. Na ji min ke heye. Delîla hoş bulduk canlar. Delîla Allah razı olsun inşallah. Gelekî spas. Malî ava. Vê rica me heval no em ji we hemîka dixwazin saet jî vebin. Bi rastî îro înternet di malê her kesî de ne. Ha ev hevalê min hemî evê niha tê de înternetê hemûka hene. Hele hele hûn ê Ewropa yanî îmkanê we hene hek hûn guhdar jî nekin û nerûnin guhdar nekin hûn karin Deynin telefonê deynin ser masê, şarza we tune ye hûn bixine şarzê de û înternet hene bixine şarzê de û li vîdyo em ê bêjin ev ê zindî çar saet in. Veke heya xelas bibe ew çar saet. Te niha hûn tevlî min nebûne ez ê bêjim îşev. Hinek ji we tevlî min nebûne. Vekin deyne wir û rakevin. Wê wilo xelas bibe heya weke ku hûn lê dinêrin, ew saet meselen têne hesêbê, saetê min temam dibin bi wî rengî jî. Eniha gelek vîdeoyê pir dirêj in jî ê hevalê me. Ez wisa dikim bi rastî. Yanî ez ha wisa li ber wan nerûnim wek niha ku ez diaxivim. Ku ji bo xwarinê wa bê lazimiya min hebe ez bê ez ê nêrim li vê xwarinê ya der vî tiştî ew başqa. Wekî dî ez divekim û ez karê xwe dikim. Ya de diçim oda dî ez spurga xwe dikim, cilê xwe davêjime mekînê, diçim cila diraxim, hundirû paqij dikim. Wî rengî ama qenalê me dişixulin. Dişixulin heya xelas dibin. Ez şîrova xwe dikim diecibênim ez diçim yeke dî. Ez wisa dikim meselen. Vêca em ji wê vê ji we dixwazin hûn alîkariya me bikin heya ku ev ev saetê me temam bibin hevalno. Mivan Dildar ew pîreka tirk hemûka tiştek digot. Te digo ez abonê te me. E ez abonê wê me belê. Yanî sozde ew jî dibêjin dibê em hatine qenala te çimkî şîrova carna dik ew nûka ha ew hîn nehatiye ew nûka bûye heval. Erê erê. Walla rast e em nizanim ew tên ê got tên ez jî diçim şîrova ê biyanî jî pir in ê yabancî jî pir in. Tên hema helo helo û tiştna dinivîsin bi xwedê ez ê wan jî bi temametî guhdar dikim gelek cara. Yanî vîdeo pir gelek bin jî Got hemîkî guhdar zemanê min hebe ez hemîkî guhdar dikim. Got zemanê min tune bê başqe vîdyoyê min pir bin ez nîvî guhdar dikim û şîrove dikim û ez diçim cîkî dî. Yanî vayê biyanî bîla ez êwa guhdar dikim. Çawa Delîla ez nû ji kar têm. Betilî me. Ez zû razim valla. Delîla tu kar dikê zarokê te min digo qey hûr in. Tu dişixulê? Hmm. Ê bere qîzem bere raza. Raza gotin kar bê raza. Başim delîne tu çawayî dikarim. Zarokê te hûr bûn min nizanîbû ku tu kar dikê tu îş nadike yanî. Hmm. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr neke, nekin. Heval Delîla te ecibandiye? Weke ku ecibandin zêde nebûne. Tu niha hatî. Bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Ha. Erê ez di marketê de dişixulim. Hımm. Ê serkeftin ji bo ne te? Pekî min digot qey ti zarê xwe wî çaxê ê gelkî biçûçik tune bin rast e ew her keskî diçine dibistanê û min kar dikin. Erê heyra wisa dibêjin dibên dibê li Ewropa kesekî vela tune ye hem senî dînlenmek va arada de mesajlere bakmak çok güzel. Gelekî gelekî spas Malî Eva rehmet dê bavê we ji bona alîkariya we jî ez gelkî minnetdarê we me. Gelkî spas Xwedê zarokan bihêlê. Hûn jî weke delîla naşixulin. Walla delîla min nizanîbû ku tu dişixulî. Çi bîr nakî? Hîç ji bîr nakim. Delîla ez hîç ji bîr nakim. Walla min nizanîbû bi Xwedê. Min digot qey zarokê te hûr in, min digot tu li malê dimênê. Yemek fikirleri teşekkür ederim, hoş geldin. Sağ ol. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Müsaadenizle dinlemem lazım ve yorumlara cevap Yazmadım. Sen de çalışıyor musun Gülçin Hanım? Bilmiyorum, emekli olmadın mı sen? Ha, ako xuş mêvan belê ez fam dikim tu ken te qenc dike. Şerif Eytan Doğan eşim çalışıyor. Ha, tu nikarê, tu naşixulî erê. Ê belê ew êş ji xwe mecbûr wê şixulê ema jin jî dibê pir kesek xwe betal nahêlê ku zarokê hûr tune bin. Walla meriv ji te gelekî spas Melî eve. Gelekî spas. Wallah ez jî ez jî elimî me we bi Xwedê nizanim ez jî wek niha hevala me ya Girê Mîra gotî Nisêbînê yanî digo go ka go xelas bê me çawa bikin bi xwedê sebra min jî berî we bi rastî nayê îsal min gotibû ez zindî wisa çênakim pir ema ez elimî me we bi Quran ez jî wisa îdare nakim em va saetê xwe temam bikin ez ê bi we hemîka fikir stênim hûn bixwazin Roja şemiyê hûn bixwazin yekşemê em ê heftiyê carekî em ê ji xwe re sohbetê bikin. Em ê wisa dîsa em ê bêne bîra hevdu. Maşallah Semîr tu bi xêr hatî. Ser çavê min tu hatî. Çawa yî îşallah hûn baş bin. Silav û rêz ji bona te jî. Him Dogan tu dixwênê e belê. Tu diçê dersa ziman yan tu başqa ji bona meslek tu dixwênê? Semîr Guney şev baş hevalno. Semîr Guney mamostayê tembûrê ew jî hevalno wî jî ji bîr nekin. Gulçîn xanim sen Semîr Guneyê gîtin mi abona olmak için? Gitmezse ona git yani unutma. Û Daha o yaşa gelmedi. Heye daha o yaşa gelmedin. Doğrudur. Kusura bakmayın. Hiç yaşını sormadım. Ben sormadım yaşın. Silav û rêz ji bona te jî heval Semîr. Gelekî spas. Ew heval dixwînin belkî ez di ber wa re nakime der ew jî dixwînin muheqeq. Sin serçava sax bê de gelekî spas. Tu çawa yî? Walla ez baş im gelekî spas mamoste ku hûn baş bin. Ez jî baş im gelekî spas. Perî Mutfayî abla sessiz de izliyorum gelekî spas. Tu bi xêr hatî Perî Mutfayê tu jî çawa yî îşallah hûn baş bin. Ji bona zaroka tu bêdeng de guhdar dikî. Belê serçavê me hatî gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn zarokê we tev de hûn baş bin. Bêrîvan wek berê ye. Hevala beyan wa Xwedê şefa xêrê îşallah jê re bişiyênê. Hek me guhdar dike bêrîvan gelek silavê me lê hene ew ez wê jî himêz dikim û Xwedê şefa xêrê bidiyê de îşallah. Mezopotamya gelek spas birayê min Gulşîn iyi geceler iyi geceler canım benim teşekkürler Nesrîn ben de sizce izliyorum temam canê ser çavê me îşallah tu baş bibê tu jî Semîr Guney hoş bulduk heval derbasî bê Aşîl Gulşîn nasılsın iyi misin Mêvan Dildar ben de güldüm Nermîn abla Min spas dikim dayê. Gelekî spas ji bona te jî mamosta. Gelekî spas. Semîr pir hevalekî delal e. Ez dixwazim hevalno hûn ê ku bê qenal jî hûn wî guhdar bikin. Gelekî însanekî fedakar e. Hem ez bi çîroka wî gişî zanim. Ev du salê min e ez wî nas dikim. Ji wextê ku min qenal vekirî ew jî tevlî min dibe û hem em bi hevdû re axivîn. Nisî Sana okuyorum sonra okul okudum bitirdim liseyi okuyorum sonra melek yapacağım anaokul Hala okuyorum sonra melek yapacağım anaokulu okuyacağım Berlerden ehliyet almaya çalışıyorum. Belê. A serkeftin ji bo na te û aliyeta te jî îşallah got cara yekem te aliyeta xwe derxê îşallah hûn ê derxin jî ne pir zehmet in ya hûn ciwan in mîjiyê we taze ya. Îşallah tê derxê. Belê belê min fehm kir. Çend zarokê te hebûn? Te ez nizanim min pirsî min ne pirsî nayê bîra min. Em ez bi qey te got sê zarokê min hene ez ne şaş bim. Semîr Güney bilmiyorum kontrol edin yoksa bir zehmet yorum yazın gelirim. He. Semîr Gunê na vallah vallah beyan li xwe ne xistiye mixabin. Hımm. Semîr Guney Gulşîn Xanim sen Semîr Guney bilmiyorum kontrol edin yoksa bir zehmet yorum yazın gelirim. Nesrîn Gülçin Hanım onun işi çok yoğun. Sen öne git, yaz, o da gelecek. Nesrin Beyrim du car aşî bûm. Ya aşîbûnî nizanim dibê xebero ê ku aşî dibê hinkî rehet derbas dikin wisa ye ne wisa ye em jî nizanin wallah. Nesrîn Beyram, Gelekî spas. Semîr Guney, Spas dikim dayê qurban. Gelekî spas qurban. Sax bê malî ava. Awaz dîsa. Walla way niha dora me hatiye ama nizanim ez qet newêrim ez pir pê têşim goyanî derbasî bê heval beyan. Ez li xwe dixim tu eynî weke ku tu bi korona dikevê yanî pir mere zehmetiyê dikişênî. Hevalê min çû li xwe xist min li xwe nedaya. Tandoğan üç tane he üç tane iki olan bir kız erê te ji min re gotibû wallah hate bîra min. Xwedê Teala we bihêlê iki olan bir kız evet doğru hatırlıyorum. Gelekî Xwedê emrê we dirêj kî îşallah û serkeftinê jî ji we re dixwazim pêşiya we îşallah vekirî bê. Walla heval beyan dayika min jî astim haya hinekî xetera Semîr Guneyî heval. Xwedê ew jî hemî tişt qeder e go mere ablam nasıl gidiyor qenalin inşallah iyidir valla canim qenala me way saetê me baş çê dibin vêce wê çawa bê ez nizanim bi Xwedê ka way niha çê dibin ev saet ez nizanim qet em em fehm nakin vêce bê ka wê çawa çê bê. Yanî 2000 û 3700 300 saetê maye ji çar hezaran re ka wê qebûl bê qebûl nabê çawa bê ez wê nizanim nizanim. Wê vebê nevebê zaten wextê ku vebû ew me re xebero pîroz dikin dibê. Ji bona saetê we ve temam bûne. Me pîroz dikin nizanim rast e ne rast e. Belê Nisrîn heval wela pê dikevin yanî ê got du cara û sê cara jî pê dikevin hene û eynî li pey hevdû jî pê dikevin hene. Arkadaşlarım çok yoğun tam bir hayatım var. Bir sürü işte çalışıyorum o yüzden pek fazla giremiyorum hakkınızı helal edin lütfen. Hevalno ez vê ji we dixwazim min careke dî jî got ez û min gelek cara jî got kî herê qenala Semîr Semîr ji xwe tiştekî hema bêje nema tavêjiyê de yanî wextê wî zemanê wî tune ye. Barê wî pir giran e, malbatek hemî li hêviya wî ye, bavê wî tune ye. Ew barê wî pir giran e. Tiştê ku ji we hat gazina qet jê nebikin. Ew ne wê yorumê şîrovê xwe neke jî gazina jê nekin. Hûn bibine abonê wî, ew ji wê bê abone, ama ku guhdar neke gerek hûn gazina jê nekin. Semîr mea yanî efûkiriyê ji bo name hemîka. Tu bi xêr hatî Yekîtî. Êvar baş ji bona te jî gelekî spas malî ava. Qenala wî qet pêş jî nakeve bi rastî. Yanî ji ber ku zehmetiyê wextê wî tune ye pêve mijûl bibe. Heval no ê ku qenalê we tune ne jî bibin abonê Semîr. Ez wî nas dikim û ez gelkî jî hez dikim bi rastî dilê min gelkî pêve ye û bibine abonê wî û gazina jê nekin nebê çima tu şîrova ji me re nakê. Hûn bikin çi ji we werê hûn jê re bikin ama nebêjine wî. Karîbû wê bike nikarîbû nake. Yasîn Abê Selamun Aleykum Hayırli akşamlar iyi yayınlar Teşekkürler sağ ol teşekkür ederim hoş geldin. Tiştî Ramîn Sova wa Te mesaj em ê Yasîn abê êvar baş Yasîn abê êvar baş Dibêje kî êvar baş? Ê baş e ser çava bêje kî? Rast e heval Semîr. Semîr Guney qenala min gelek men her kesin başim ustune yarîn var. Çok ji xwe gelkî spas malî ava. Her ne qenala wî ew jî wê bê ya wê bê endam lê belê Şîrova wa belkî zemanê wî tune bê ez ez jî qet gazina jê nakim ez ku ew bişênê ez pir kêfxweş ez divekim û ema ew jî nema tiştekî tevlî tiştekî dibê wextê wî tune ye. Ez nû hatim hinek karê min hebû. Gelekî spas Yekîtî Malî Ava tu bi xêr hatî. Gelekî spas ser çavê min te hatî. Xem tune tiştek nabê berî berî mutfaq gelekî spas ji bona gulê te Malî Ava Semîr Guney ez tenê xizmeta Ez tenê xizmeta huner û muzîka kurdî dikim, ji ber wê çavê min ne li tu tiştiya dayê mala û hemiya ava bê. Belê rast e yekîtî em em zanin şey mamoste em zanin ez çîroka te pir zanim. Gelek xwezî her kes weke te bana. Netewî Kurd ez nû abonê Semîr Guney bûm. Gelekî spas mamoste ji bona te jî. Ji bona we hemîka jî gelekî spas ez dikim. Yasîn abê bi arqadaş çaxirdî gel Te dî böyle geldim. Teşekkürler çok sağ ol. Hoş geldin. Heval Yekîtî Netewî tu sax bê Yekîtî Netewî tu sax bê Netewî Semîr Guney piskirêk Samî Mêvan Serçava Yekîtî Kurd Semîr Guney min xêr dît spas dikim. Eytan Doğan Semîr Guney pir xweş dinivîsê belê pir xweş a bi kurdî belê pir xwişkam hûn jî hûn ke hûn jî bibin abonê wî yanî hûn jî bibin herna qenala wî wî guhdar jî bikin wextê bavêjî ama nema tê nema zêde tavêjê bi rastî zemanê wî tu tune ya. Güneş Mutfağı Merhabalar sağ ol teşekkür ederim iyiyim canım sağ ol teşekkürler sen nasılsın İnşallah iyisiniz Peri Mutfağı sağ ol canım benim çiçekler için ez gelekî spas ji bona çiçekê te. Stûdyo çalışmalar bir yanda öğrenci yetiştiriyorum o yanda işim var ailem bakıyorum yemek bulamıyorum yüzde çok fazla vaktim olmuyor maalesef. Fexam nake serkeftinê em ji te re dixwazin spas Mezopotamya Mutfak evîn gelekî spas ji bona we hemû ka Semîr Gulen ser çavên min Yekîtê Netewî Mezopotamya Yasîn Gelekî spas mêvan ez li vir im ebla gelekî spas mêvan tu jî bib endamê Semîr Guney gelekî spas ji bona we hemûka. Güneşli Mutfak hoş geldin. Mezopotamya wallah em bi stranê birayê Semîr Mutfak ben de iyiyim teşekkür video lerinizi keyifle izliyorum başarılar dilerim ablacim. Çok sağ ol teşekkür ederim canım benim valla ben de sizinki izliyorum. Yani hem de full izliyorum. Zaten her zaman da görüyorum. Çünkü zile bastım. Hemen bildirim geliyor. Az abone Semîr Guneyim. Erê ya wextê wî tune ye ne ew herê qenalê kesekî ne kesek weriyê de. Yanî tiştê ku wisa li gorî û berê li tembûrê wa dixist carna vîdeo davêtin ew wê jî nema dike. Wir xweha min ti hevkî bikenin. Ê baş e bikene wela te bêriya ken kiriye. Bikenin tiştekî ku hûn karibin bêjin hûn bikenin ken baş e yanî. Gelekî spas Yasemin. Kurdiya me ne tam bibûrênin Yasîn abê. Kurdiya me ne tam e bibûrênin. Xem tune ye kekê me me kurdiya te ew em nikarin bi zorê bi zorê bi te tu tiştê ku te tu zanê tê wê bikê. Mêvan Dildar Güneşi Mutfakı biliyorum ablacığım Allah razı olsun sizden. Teşekkürler canım benim. Allah sizde de razı olsun. Ê heval beyan qasî tê destê min bikim lê mixabin xem tune ye mamoste Semîr te te qet xema nexwe. Yani tiştekî ji me werê em ê ji te re bikin tu qet bi keskî ve mijûl nebe xem tune ye. Tu bibe endam û tu malbata xwe xwedî bike û karê xwe tu dikê ev e başqa. Te ji çûçkaya xwe ve tu zehmetiyê dibînî heya roja îro ev bes e ji me re. Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te û malbata te înşellah. Gelekî spas Perî Mutfayê. Mêvenda Nermîn abla hinekî hat xweşbene yekîtî kurd dayê axaftina te pir xweş e Xwedê te biparêzê û tenduristiyê bidê te gelekî spas malî ava Xwedê Teala tenduristiyê bidê we jî û we hemîka biparêzê îşallah. Emanetê tev di emanetê Xwedê bin. Na wilo dewam bike Yasîn Abê. Yasîn Abê Fransizkî serbest û na. Me ew fehm nekir. Nê belê îsal ekîba min derkeve piştre ez ê her. Hefte ez ê strana belê bike bike mamosta. Stranê xwe behr veke yanî qenala te wisa ew jî bi hevaltiya nasê zarokê me ku hebin bikevnê de filan em ê ji hemî kare ji gişa bêjin. Benda qilîba te ne serkeftin ji bona te birayê hêja erê wela amîn. Xwedê Teala rêya te veke înşallah sibe bidê înşallah amîn amîn. Aynen. Me sivê Semîr Guney spas dikim heval Beyan Mêvan Semîr Guney gelek spas dikim heval Yekîtiyê Netewî Yasîn abê Mezopotamya Mitfeq çok uzun zamandır girmemişim canlıya falan ondan Teşekkürler Mezopotamya Mitfeq tu her bijî alırsınız kardeşim alışırsınız kardeşim. Min jî xelas kir. Ez jî nîv qurbiçan dî dikim. Yanî ez vê nivîsa ku ez dixwînim ez ne ji we re dixwînim, ez ji xwe re dixwînim. Ez jê fehm bikim ka hûn çi dibêjin de ji bo ne ez karibim bersiva we bidim. Êwala gelekî spas malî ava. Ji bona Semîr Newlo abone oldum Semîr Guney zaman bolunca bütün videolarine bakacağım. Erê walla. A ku zemanê we hebe vîdyoyî hemî ka gişa binêrin ji bo ne saetê wî temam bibin. Bi xêr heka me vala ji xwe re vîdyon avêtin em ê carê guhdar bikin. Ez çîroka wî gişî zanim ji min re hemû tişt gotiye em ev saleke bêhtir e jî çawa em bi hevdû re ne yanî em hevaltiya Bûna em hevalê hevdu û em wisa. Teşekkür ederim gelek spas. Mezopotamya birayê Semîr saet sê bû. Sê bû Semîra teşekkür ederim heval Şerîf. Tu bi xêr hatî ez ê te vegerim. Ne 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 mamosta ya wê tune ya. Sesî çok güzel. Erê dengê wî pir xweş e. Dengê wî pir pir xweş e. Mamoste qenala wê tune ye ya wê rûpela wê tune ye. Perê mutfaxê ser çava gelekî spas malê ava. Heval no ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Enza saeta me çiqas ha saeta me jî hindik maye. Heval no ez jî ez ê siba herim nexweşxanê înşallah me fîşa xwe zû de biriya. Saet niha divê ez herim. Tehlîl falan divê ez bigirim sibihî zû divê ez herim. Semîr Guney derbasî vê heval beyan gelekî spas destê te saxbê mêvan dildar gelekî spas serê wella ji bona çawa. Gelkî spas dikim hûn ji mêvanê min re çayê hezir dikin gerek min kirbana. Hevalino ez car dî gelkî spasiya we dikim ez dibêjim mala we sed carî ava hûn alîkariya min dikin ez pir kêfxweş im. Heval Şerîf teşekkür ederim sana. Gerî dönerim heval. Ne mamosta min gote te min got qenala wê tune ye. Qenala wê tune ye ji bo te hatiya te. Eşim Şerîf de söyleyeceğim sizin kanalınıza abone olsun. Baş e. Gelekî spas Eytem Malî Ava Semîr Guney teşekkür ederim heval beyan te razî bî hurmet heye. Ew ji xwe min gotiye de min got her qenala heval ê wê ya wê tune ye qenala wê tune ye ji bona me hat yanî dibêje ji hevalê xwe re jî bêjim. Gelekî spas ji bona we hemûga Kobanî tu bi xêr hatî. Serçava hatî. Selamun aleykum. Hevalê me ê Kobanî dibêje silava didê we hemûka û Çekdar Kurdî gelekî spas tu bi xêr hatî. Serçavê me hatî. Çawayî tu rihetî? Kîfkûn asdîqaî hevalê me yê Kobanê dibakê we hemîka dibê me hûn çawa ne hûn rihet in hevalno. Bi erebî dinivîsê bi kurdî zanê ama nivîsa wî bi kurdî tune ya. Şeva we bimînî xweş înşallah heta careke dî nav xêrê de xwîşk. Gelekî spas Delîla. Tu jî bimêne di xêr û xweşiyê de îşallah. Ez tême çavê te û zarokê te. Ez gelekî kêfxweş dibim. Jî vekirî bihêlim. Gelekî spas malî ava. Delîla canê ji xwe nemaya. 15 deqe mana. Dikarî telefona xwe jî bigirî. Tu bi xêr hatî çekdarê min. Erê wella. Hemdulillah men hîç. Min çawa ne wella em baş in çekdar tu çawayî? Kewabin silav ji te re. Çekdar Kurdî spas dikim. Hemdulillah menî delîla rêz ji bo we hemû xwişke û birayê min wê tu gelekî gelekî sax bê delîla min. Ez tême çavê te û zarokê te teva Xwedê xêr û xweşiyê îşallah bidê te. Gelekî spas heval Veyan tu jî zanî ev derd ya mirov bi xwe ji destê te bikuje bi xwe bila te normal bibê Delîla Têm destê te gelekî spas qîzem ez jî tême çavê te û zarokê te teve mêne di xweşiyê de. Kurd dayê bin ziha heq deha deha ka deh deha ka maye. Erê erê ez ez wê zanim mamosta. Xebera min jê heye. Deh deqe mane, erê 13 deqe, deh deqe, 13 deqe mane. Xebera min jê heye mamosta. Mêvan şeva te min xweş, Semîr bûne piştî go min jî derzî li xwe xist, gelek aciz bûm ji ber go ez cîger jî Çixare dikişênê. Wela xwezî we çixare nekişandibana. Kesekî jî nekişandibana. Şerîf Eytan Dogan eğer eşi vurursun dayê fazla iş yapma. Erê. Belê rast e. Unutma çok acık Quran rast e. Eytan qîzem ez ez şîkekî ez li Sêvînê bûm. Min jî qet fikir nekir bi rastî wextê li me re dixin dibêjin dibê kar nekin. Dibê kar qet nekin. Ez jî ji nexweşxaneyê ez çûm min xwe aşiya xwe kir û ez hatim sûkê. Ez ji sûkê li nava sûkê hemîkî ez geriham. Ser çava Yasîn abê tu sax bê. Ena ve sûkê hemî geriham. Hewceya min hebû min daxwazê xwe hemû pêk anîn. Ez ji wê derê raştime wa tişta ez çûm heyîya çiqasî ez peya meşiyam ez êvarî mirim ji bona destê xwe. Yanî qet min êşeke wisa kişand ku nayê gotin. Ema pey re min fehm kir ku ji wî karê ku min kirî wisa li min hat. Ez bi xêr ku li xwe bixim vê neqlê ez wisa nema dikim. Maşallah her kesim kurdçesî super burada. Ê wela ê em bi kurdî diaxivin me zimanê me kurdî ye yanî başqa cara me tune ye yanî. Ka nizam hevalekî me ha Yildiz Guneş silav û rêz silav ji bona te jî gelekî spas. Tu bi xêr hatî tu çawa yî îşallah hûn tev de baş bin. Mêvan Dildar erê wela Mezopotamya pêse Semîr Sir dijbarê çû baş Esemîn abê ma ez çi kurdim wela em nizanin kekê min çekdar ku bila şeveke dî Xalê Hecî Oh wela xalê heta Hecî nakê Quran rast e. Yekîtiya Neteweyê Kurd çi şahiya çi şahiya Kurd im dibêjê hem Xweda re got min Kurd Afirandiye. Walla nizanim em carna poşman dibin aslında. Em carna poşman dibin em dixwazî te ne em em Sihaneka dikim. Walla ku em sed carî dî werin dinyayê em ê bixwazî mala Xwedê ava ku em ew in, em Kurd in. Carna em pir aciz dibin em Esta min jî Kawa Yasîn Sizin Kurdçeniz yox mubare belê belê heya Barek ez hîç dibikdum Şerîf Eytan Dogan ben otuz yaşındayım iki tane aşı yaptım birinci aşı biraz acıydı ama ikinci aşı hiç bir şey his etmedim Eynî gund. Piqlawa aştin eynî gund. Tu zanê kawa bin evîn mêvan dildar çekdar Yekîtiya Netewî Kurd hemî Xweda re ku mi Kurd afirandiye. Şîlan tu dêrên jî Instagram. Kobanê min Cuma mubarek ya Reb erê wela amîn. În ji me hemîka re îna me hemîka ser xêrê bê îşallah û bi xêr û xweşî derbas bibe û ji hemî Her kesî Xwedê Teala biparêzê. Kawa ben var anlıyorum ama yazî me'l-esef Perî Mutfaq spas Evîn Xalî Hecî Xalî Hecî got werê wê pir we'za bike başqa tiştkî dî ji we'za re jî hatiye pir dîndar e. Her bijî heval mêvan le bere ez hevalê la Mezopotamya ne Yekîtî Kurd dayê pêşeroja me înşellah ronahî bê erê wela lawo xwezî amîn amîn înşellah. Walla em wê tim dibêjin çekdar. Bila Xalê Hecî. Walla ew ji wir re pir zehmet e. Ez dibêjimê dest bim ka rojekî were dibê na. Na xwe nadê ber. Bila Hecî bide. Ez dibêm ka xwarinê ew di karê xwarinê zanê ji ber ku xwarinpêj e. Yanî di li qunta de kar dikir. Xwarinpêj e lê belê. Ara sıra geleyim ben ama çok yazarsam kusura bakmayın. Yazmazsam kusura bakmayın. Afrant Ratî hevalno eyn saeta me jî ne heft deqe maye. Gelek spas dikim heval Beyan, Ramî Yasîn, her Tirkî Yasîn abî, Semîr Guney bu YouTube canlîlara benim bunalıma soktu. Ondan fazla girmiyorum. Semîr Guney ez jî Hekarî abî. Sağ olsun Güneş Hanım dedi gel güzel kanal diye geldim. Sağ ol teşekkürler çok sağ ol. Yekîtiya Neteweyê Kurdayê diha deqa dirêj bike wa nalo Dayê diha deqa dirêj bike. Na mamosta wela bes e. Ez jî ez ê sibe saet niha rabim, ez ê herim nexweşxanê. Min randewiya xwe beriya niha me biriya. Ez ê herim textor yanî nexweşxanê ji ber ku ez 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 sibehî piçikî zû rabim. Yok Şerif Doğan heval ne zamansa bütün videolarınıza bakacağım inşallah canım gelekî spas ji bona we hemûka Yasîn abi geçmiş olsun teşekkürler gelekî spas Gulşîn selam tekrar aleykumesselam çok sağ ol teşekkürler Gulşîn xanim û hevalno ji bona we hemûka. Ez dibêjim dîsa bimêne di xweşiyê de, zanê dayê tu çawa dixwazê wisa bike, Xwedê tenduristiya te tenduristiyê bidê te, dayê deh deqîqe dirêj bike, tevlîbûn gelek wa ê ûn zanin ha Walla a tevlîbûnî baş çêbûye 22 heb tevlîbûna. Hevalê me ji bona tevlîbûnê dibêjin ê baş e em ê deh deqekî dî em ê dirêj kin. Ji bona saetê me zû werin dagirtin bi rastî. Gelekî spas ji bona arîkariya we hemûka. Hevalekî me dibê mêvan Dildar dayê mêvan tu dibêjî deh deqîqa dirêj bike tevlîbûn gelek heye. Ew jî rast e ama em dibê belkî hûn jî aciz bûbin. Spas ji bona we hemûka. Abi iyi teşekkürler Gülşen Hanım yine son dakikaya kaldım. Sizin yayın gibi geç. Sen sen Gülşin Hanım'a arkadaşısın yoksa onun için katıldın. Teşekkürler çok sağ ol. Teşekkür ederim Yasin abi. Lê beqey Çok sağ olun, teşekkür ederim. Abo şeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hevalno em me ev gotiye me got belkî em em sibe êvarî me got belkî em hinkî bêke em xwe rehet bikin. Me got em sibe çênakin bernamê. Hûn dibê çi hevalno feqet açık kanal Nesrîn Beyram derbasî be canê te dîsa Mêvan Dildar, Ez dibêjim em siba çênakin bernamê. Hûn jî rehetiya xwe bistênin rojekî. Ema em ê dîsa şemî û yekşemê em ê dîsa çêkin. Erê bi Xwedê Nermîn abla. Ji bona we ez dîsa dibêjim ez bêm ji bo ku hûn jî xwe hinkî rehet bikin bi rastî. Û em ê pey re du roj sê rojî dî bê tifaq bi xêr bi silamet ez dibêjim wê belkî saetê me temam bibin. Jê û pê de em ê heftiyê rojekî em bêriya hevdu bikin, em karin heftiyê rojekî em çêbikin. Dayê hinek îs têrehet bika baştir bê. Mamoste dizanê em ji bo çi me îstîrehet nekir, deqê me paş ve pir divegeriyan, me jî ji bo wê yekê me got ser hev em çê bikin deqena em ma temam bikin, heke saet temam bibin mevlûdekê. Xwedê çekdar xebera te ya. Ya Rabbî. Walla ew jî xebera te. Nana dîse baş bû zû saetê me wê ew bin wê çê bin. Nana baş e walla. Silav ji te. Ya Rabbî. Înşallah me ne ka got hûn jî li vir bane me yê mewlûd çêkiribane me yê tev dixwaribane. Ji bo wê yekê ez dibêjim siba heval nû meraqa nekin yanî em siba çê nakin siba rihetiya xwe bistênin lawik go zû hat ez ê hêlim go siba vîdyokî bera bavêjê ez nexwazim valabûnî bimênê ji bo ew saet nevegerin dîsa go hat bere vîdyoke me yeke kin wisa ne gelekî dirêj jî bê ber ji min re bavêjê dê êvarî. Çuke çi wextî pêk hat? Baş e, gelekî spas mamosta ji bona te jî. Dayê destê te gelekî spas ez jî we himêz dikim, ez we maç dikim û ez rûyê zarokê we jî maç dikim û ez xêr û xweşiyê ji we gişa re dixwazim. Ecibandinê ji bîr nekin. Walla hevalino gelek tê de ne ama başqa hûn ez dibêjim belkî hûn jî adiz bûbûn. Gerçî saetê Ewropa hûn li gorî xwe hûn hîn dimênin şiyar. Semîr te here berxêm te here. Te here mamosta te here. Hevalino bi destûra we ez derkevim gelek silavê me li malbata xwe bike mamosta û gelek emanetê Xwedê bê îşallah pir lawikî delal e ez pir tim em yanî wî tênine ziman bi rastî. Însanê ku wisa meriv bi çîroka hevdu jî zanibê meriv pir bi ser hevdu xemgîn dibê bi rastî. Şevbaş herkese îyi geceler sax bê gelekî spas malî ava Yasîn tu bi xêr hatî tu sax bê baş xwe binêrin tu jî baş li xwe binêre. Gelekî gelekî spas Eytan Şerîf silavêm jî li we hene ez têm çavê zarokê we jî û silavêm li we hemûka hene Qelender Mutfaq gelekî spas ji bona we hemîka ku hûn tevlî me dibin hûn te'bê bi me re dibînin ez gelekî kêfxweş jî dibim bi rastî. Wek hevala Eytan û Şerîf gotî, Dibe dayê em elimî ne me pişt re çawa bikin? Bi rastî jî eynen ez jî wisa we ez elimandim ke ez ê çawa bikim ez jî nizanim bi Xwedê. Ez ji xwe berê di hundirû de me tim ez aciz jî dibûm. Vay ez fêrî we bûm. Em bi xêr em ê heftiyê carekî çê bikin. Me em çawa bikin? Qena em ji hevdu piçkî têr bibin. Mêvan Pirsê Yasîn tişte got. Çi got? Pirsê Yasîn? He Yasîn derket ez dibêjim. Gelekî spas dikin hevalno ez dibêjim em bigirin bes e va me 5 deqa hemen me derbas kir. Gelekî spas ji bona we hemûka. Heval Nesrîn Xwedê Teala şefa xêrê îşallah ji te re jî bişiyênê. Te pir hişê min mal cem te jî. Canê go Instagrama te hebê bikeve Instagrama min de. Instagrama min vekiriye Gulhat Demir. Bikeviyê di deqena ez karibim di wir de carna pirsa te bikim ka tu çawa çêbûyî, temam bû êdî dawî bike xwedê dayê bes e berê berê mamosta gelekî spas malî ava perî anladim ben deha burdeyim biliyorum canım teşekkürler gelekî spas ji bona we hemûka. Ez têm çavê zarokê we teve, şeva we bimênê xweş, Xwedê xêr û xweşiyê îşallah bidê we. Pêşiya we hemîka vekirî bê û şev baş hevalno.